Dema we xweş temaşevanê hêja ji Çarpan Medya silav û rêz. Îro bi bernameyekî taybet warên pêşmerge yên navzenga yên dîrokê min ligel mîvanê xwe Qedir Bilind bi hev re sohbet dikim. Derkî de Kak Omer Şêxmûs endamê Yekîtî Niştimanê Kurdistan yên Qiyadê Merkezî ji Serokatiya Ala Rizgariyê yên dîrokê Xecê piştre jî Nacî ez bêjim her kes nîhat bêje em Nacî fêrbûne wekî Nacî bêje her sivîvan me qedir bilind di stûdyo de ye xêratina wan germ dikim û piştî îro ez dixwazim têbînîkî bêjim her wekî bi dizanin îro ji dîrokê de 15 meha 11 mixabin li berxwedana yên serhildana Dêrsimê Seyîd Riza îro ji aliyê dagirkera hate şehîdkirin. Mixabin hûn dizanin Seyîd Riza demekî kete destê dagirkera, dagirkera yek tiştekî ji wan dixwazin daxwazê te çi ye? Dibêje bêrîka min de 40 kaxidê lîreyê min heye, ew ê 40 lîrayê min bide zarokê min bira gelê bibînin. Dibê ew ê wî jî bi dar va bikin. Dibê ew çax kerema xwe re ew bikin. Ew ê pêşiya wî min bi dar va bikin da ku ez wî azarê nebînim. Hûn dizanin kê zarê wî mezin jî di tevêsî rê hevalê xwe di berxwedana Dêrsimê de dikeve nav karwanê azadiyê, karwanê şehîda. Lê mixabin dagirker ewqasa bê wijdan, bê serûber in, bê yanî tu hiqûqekî wen normê yanî navdewletî nîne. Navbeyna çend saeta da 17 salê dikin 21 salê û pêş Seyîd Riza bi dar da dikin. Ew jana zarokê carekî dinê dilê Seyîd Rizayê Nemir da bi cî dikin. Seyîd Rizayê Nemir wekî li pêşberî wan dibêje min nikarîbû bi pelbeziyê wan, bi derewê wan, bi lîstokê wan serî derxînim. Ew ji min re bû derd. Lê bira ji we re jî bibe derd kê ez ê serê xwe, bejna xwe, çokê xwe li ser çoka tu cara nayim pêşiya we, ew jî bira ji we re derd bibe. Em bi rûmet wan bi bîr tînin. Eger îro Kurdistan tê gengeşîkirin, eger îro Kurdistan li qada cîhanê hebe, saya van pakrawana ye. Carekê din beşa xwe ji bo hemû şehîdê Kurdistanê ditewînim. Warê wan bihişta rengî be. Ez vedigerim stûdyoya me carekê din Kak Omer Şêxmûs hûn bi xêr hatin ser sera ser çava hatin. Ji em îro sohbeta yên navzengê me bikin. Navzeng ki gor hinek kesa belkî xerîb bin. Lê navzeng di dîroka Kurdistanê de têkçûna ya ji şikestina şoreşa Îlonê de 750 de ku peymana bêbext yên Cezayîrê têkçûna şoreşa Îlonê piştî wî carekî dinê serhildanekî bi hêz bi quwet li navzengê bi taybet navzengê herêma navzengê de li dar kete hêzên pêşmerge li wê derê carekî dinê agirê azadiyê pêxistin. Hûn jî yek ji wan e kadirên yên serekenên Yekîtî Niştimanê Kurdistan di wê demê de li wê derê amade bûn. Em ê ji ber dest pê bikin piştre ewrê xecê wekî got û navê jî em ê yek yek Aram. Kerem Te ewê ka Ömer ka Ömer damezranerê Yekîtiye û endamê Polîtbîroyê Yekîtî bû. Belê belê min jî wisa got min jî wisa got. Min nebîst baş e. Çavê min ê min tu bi min gelekî bi min xweş e ku xwişka Xecê berî min bipeyive eger tu dixwazî. Na. Ka Ömer îro min qerar daye hûn her sê pêş min qise bikin. Baş e baş e. Baş e çavê min yanî wekû rêzgirtinekê li xwişka Xecê min ji ber welê got lê madam ew naxwaze pir baş e. Naveroka navzengê di heqîqet de Qerargehên serekî yê Yekitiya Niştimanî ku şoreşa nû dest pê kir li Qeredax û li Qendîlê û li sê sûça sinûr bûn digel Tirkiye û Îran û Iraqê de. Lê ji sala 78 bihara 78 wir de êdî Nokan û Navzeng û ewana bûn qerargeha serekî ya Yekitiya Niştimanî. Û gava ku merê behsa navzengê dike, ginavê çem e, çemekî ava ava navzengê jê re digotin. Ji heqîqet de gerek ji Şênê heta Tûjela ku 5-6 gund bûn bi hevdû ve girêdayî bûn, hemû bi binge û qerargehê serekî ya Yekîtiya Niştimanî li wir bûn. Û ji ber ku di Dîsembera 1978 de gundê Şênê gundê herî dawî bû li kemera sînor de ku hikûmet nikarîbû bi zorê veguheze û muqawemetekî pir mezin li wira hate kirin. Şerekî nêzîka 10 roja bû hikûmeta Iraqê 52 helîkopter bi kar anîbûn di hêriş da lê xelkê gundê Şênê û Zalê û Navzengê û ewana muqawemet kirin digel hêzê Pêşmergê Yekîtiya Niştimanî de nêzîka 10-12 roja muqawemet kirin. Dûre hikûmeta Iraqê çiyayekî bi nav deng li wira heye jê re dibêjin Mamende çiyayê Mamende çiyayekî gelekî stratejî bû hemû mentiqe digirt. Paş ku hikûmeta Iraqê hêzê taybetî yê hêzê esmanî li wira danîn û çiyayê Mamende xistin destê xwe lê befrekî welê hat ku çunke hemû seroktiya Yekitiya Niştimanî wê şevê xwe hazir dikir ku mentiqe bi cê bihêle lê befrekî ecêb hat ku hemû ew hêza Iraqiya nêzîka 400 eskerê wanî taybetî bûn ketine bin befrê û mirin. Îcar hevala gişa digot bi taybetî Mam Celal digot General Zivistan em rizgar kirin. Paş şerekî welê fire. Yani nav zeng û ew mentiqe giş bû simbolê muqawemeta rênedana ku hikûmeta Iraqê hemû navçeyên sînor veguheze nav û bû simbolekî mezin ji bo berxwedana çekdarî di wê demê de. Navzeng gelek naverokê wênî sembolîk hene. Lê ji wêya de tê zêdetir ji bîr û baweriya Yekîtiya Niştimanî tê çunka vana qerargehê serekî Yekîtiya Niştimanî bûn. Yekîtiya Niştimanî wek bîr û wek îdeolojî û wek rêbaz di çend tiştekî bîr û bawer dikir. Ji ber welê ge ava bû xwest ku rêxistinekê çêke ku temsîla û nûnertiya hemû gel bike. Nek tenê çînekî taybetî yan komelekî taybetî yan grûpekî taybetî di nav Komela Kurdistanê de belkû nûnerekî rasteqîna hemû civata Kurdî de be. Di xebata xwe de biryar dabû ku li nav bajêr de û li gunda de xebat bike. Her du xebata bi hevdu ve girê da. Xebata nav bajara û xebata gundan her du alî karin karîger bin bi hevdu ve girê da. Ya din prensîpa xwe bi xwe bestin bû ku gerek em pişta xwe bi xwe ve bigirin. Em nema pişta xwe bi xelkê din ve bigirin, bi hêzê derve de bigirin ku belkû em bi qeweta xwe, bi îmkanatê xwe, bi miletê xwe ve bigirin. Îcar nek tenê miletê xwe di wî beşê got merê tê de dijî, belkû merê pişta xwe bi hêzê pêşverû, demokrat û şoreşgêrê miletê xwe li perçê dinî Kurdistan jî bigire. Ji ber wê ya Yekitiya Niştimanî danûstandinekî pir baş digel hêzê demokrat, pêşverû û şoreşgêrê hemû beşê Kurdistan da damezrandibû, hevkarî digel wan da dikir. Tiştekî din di prensîpa Yekitiya Niştimanî û rêbaza Yekitiya Niştimanî de hebû, gelekî bi giring dizanî. Ew jî digel hêzê çep û demokrat û niştimanperwerê wan gelê ku digel de dijî. Meselen digel miletê Ereb, Tirk, Fars bi hevdû re kar bikin, karibin bi hevdû re welatê xwe rizgar bikin û hevkarî di navbera wan de peyda bibe. Ya din ji xeynî van hêzê pêşverû demokratê yan van welatê ku Kurd tê de dijîn, ême zêdetir em di şoreşekî fireh ji bo hemû Rojhilata Navîn tê de difikirîn. Ku bi rastî şoreşa Kurdistanê ji perçekî bi dûre bibe pirdek ji digel perçê din de û dûre bibe hevîra şoreşekî demokratîk û pêşverû di hemû Rojhilata Navîn de û digel hêzê pêşverû cîhan de. Tebî barekî mezin bû, xewnekî mezin bû. Bêguman malesef me nikarîbû em gişî bi cî bînin lê evaya awat û hêvî û bernama me bû. Ya dî giringiya nav zengê duêya de xwe dibîne bi taybetî eger merê ji sala 79 û 78 de tê de bifikire. Go ê min baş tê bîra min sala 79 ge ez bi serdanekî biçûk hatime derve ez li Beyrûtê bûm min David Hearst dît rojnamevanê bi nav û dengê Îngilîz ya rojnama Guardian û me dawetî wî me ew dawet kir ku bê rewşa Kurdistana Îranê û rewşa me bibîne. Gihabû navzengê û dîtibû ew hemû hêzê opozîsyon û şoreşgêr û çepê hemû van welata li wira kom bûne. Ew navê ku Doktor Kemal Xoşnaw jê re danîbû Dolî Ehzab yanî kendala partiyan David Hearst di nivîsandinekî xwe de ew navaya bi hemû dinyê ve binaskirin da. Îca bi rastî tiştê ku gelekî giring bû di navbera salekê sal û nîvekê de teqrîben hemû hêzê pêşverû demokrat şoreşgêr ji Îran, ji Tirkiye, ji Iraqê di mentiqa seroktiya Yekitiya Niştimanî û di navzengê û hawîrdora wê de kom bibûn. Wek ez çi bêjim yanî di destpêkê de Yekitiya Niştimanî bû, dûre Tevgera Sosyalîstî û Partiya Sosyalîstê Kurdistanê bû. Dûre hikûmeta Îranê hêriş kir ser Kurdistana Îranê teqrîben hemû hêzê opozisyona Îranî li wira kom bûn. Yanî ji xeynî Hizba Demokrat, Komela Mamosta Şêx Ezzedîn, Çirîkê Fîdayî Xelq, Tûda, Tûdeyê Înqilabî, Îttîhadiya Komünîstê Îranê, sê aliyên Çirîkê Fîdayî Xelq ku ji hevdû dihêbûn û giş qerargehê wan di wê mentiqê de hebû. Opozisyona Iraqî li wir meqeratê wan hebûn. Dûre ji xeynî wê ya hêzê perçê dilî Kurdistan jî hêdî hêdî bi taybetî paş kudetaya leşkerî li Tirkiya ew jî li wira peyda û hinek hêzê din li wira peyda bûn û qerar peyda kirin. Yanî ev ji rewangeya wê tê yanî ev ya wekû wekû mirê çawa li mirêkekê binere gi Yekitiya Niştimanî bi boçûna xwe bi bîrûbaweriya xwe bi pirdê xwe ku damezrand çi digel hêzê pêşverû demokratê şoreşgêrê Kurdî ji hemû perçê Kurdistan çi hêzê Îranî çi hêzê Tirkî çi hêzê Erebên Iraqî û evaya tiştekî gelekî giring bû ji bo Yekitiya Niştimanî. Ya dî ku gelekî fêdawê hebû hebûna van hêzê cihê û van rêxistinên cihê qewetek peyda kir ji Yekitiya Niştimanî û ji hêzê din re. Yanî em bi hev re bi hêz dibûn. Me qewet dida hev. Dûre me ji tecrûba hevdû, ezmûna hevdû fêde dikir. Ya sisiya hinek ji wan di hêla teorî de gelekî bihêz bûn, li pêş me bûn. Di hebûna wan di wê mentiqê de gelekî. Yanî me ji îmkanatê hevdû fêde dikir. Mesela korsê teorî ji kadro, ji endaman û pêşmergeyê me re datanîn. Yan meselen me korsê meşq û rahatina pêşmergayetî ji wan re datanî. Yana di hemû qerargeha de ew hevalê Ala Rizgarî ku di me de bûn li ser hemû meqeratê me belav bibûn. Hemû êvarî yek ji aliyê pir xweş ew bû ku tim di hefteyê de bi kêmanî du sê semînar dihatine kirin. Yanî me ji ezmûn û tecrûba hevdû gelekî fêde dikir. A din me alîkariya hevdû dikir. Ya sisiya me qewet dida hevdû, yanî me îmkaniyat ji hevdû re peyda dikirin. Ya ji gişî giringtir evaya komkirina van hêzê pêşverû û şoreşgêr û çep di navzengê de bû wek hevîra dostayetiyekî dûrûdirêj ji bo paşerojê de. Heta niha jî gelek caran ev hêzê ku di wê demê de di navzengê de bûn heta niha danûstandinekî wan î gelekî dostane heye, pir dilsoz in ji hevdû re, pir alîkariya hevdû dikin. Dû re gava ku gîrgirftek peyda dibe giş bi hewara hevdû tên. Çi li Ewropa be, çi li Amerîka be, çi cihê din be, çi di mesela pasporte de be, di mesela penaberiyê de be, di mesela bi hevdû naskirin bi xelkê derve de, yanî evaya alîkariyekî pir mezin ji bo wê ya kir. Kak Ömer. Belê. Ez hez dikim ew ê pirsê bikim. Niha cenabê we destpêkê de ji xwe behs kir. Ewa hêrişa yekemîn dema ki hêzê pêşmerge di navzengê de bi cih bû, qasê 10 rojê şerekî gelekî dijwar çêbû. Ew ê befirêkê li ser Xendîlî hatê, navzengê Tûjalê di wê mintiqeyê de Şinoyê de hate. Ez bawer dikim ew sê rojê yekemîn ji xwe tu nanekî, tu xwarinekî negihîşte hêzê pêşmerge. Piştî sê roja ji Kanîzerdê, Wawanê, ji Şinoyê, ji baregehê din ê gehîştê hêzê pêşmerge û wê quweta hatina yên miletê me yê di Rojhilatê Kurdistanê û ji Başûrê Kurdistanê quwetkî gelek mezin bû. Nanê tisî cahê ew hêzekê zêde dan pê wekî cenabê we dest pê kir piştê ew ê buharê jî termên dagirkera ji binê wan ewa berfa derdikete. Ez dixwazim biçekî behsa wê bi demê bikê. Tu rast dibêjî xelkê gundê nek tenê yê Kurdistana Iraqê belku gundê hawîrdor ji Kurdistana Rojhilat wek Bêdelan, wek Kunemişk, wek Tûjela Gi hawîrdora vê mentiqê bûn, bi hawara pêşmerge hatin û hinek ji wan jî beşdarî kirin di şer de di heqîqet de. Hevalek ji wan, du heval ji wan xelkê Kurdistana Rojhilat bûn, Kak Seîd Seîd çi jê re digotin ji Seqizê bû û hevalekî Hewramî bû, ji xelkê Merîwanê bû. Ewana her du jî beşdar bûn di wê şerre gelekî mezin di serê Mamende de ku muqawemet kirin heta şerra dawî. Ew pir alîkarî kir. Ya din tu rast dibêjî ême di demekê de ku îmkaniyatê me gelekî kêm bûn. Yanî ême ez bi xwe wê demê lora bûm. Yanî ez paş şer bi heftiyekê gihame navzengê. Buhar hat pêşmergê me çunke çekê me tune bûn. Çekê me gelekî kêm bûn û çek ji derve jî gelekî bi zehmetî digiha destê me. Bi riya Kurdistana Bakur û bi riya Şehîd Necmedîn Bûyoke û hinek hevalê din ku alîkariya me dikirin. Lê bihar hat û befir nema ew termê eskerê Iraqî bi hemû çekê û teqemeniyê wan ji nav berfê de êdî û hêdî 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 derketin ji ber wê ya pêşmerge gelekî fêde jê kir karibe wan çeka bi kar bîne jê fêde bike. Dûre Cara yekemîn bû ku hikûmeta Iraqê. wê taktîkê bi kar bîne. Û ji ber wê ya paş wê ya dev jê berda. Wek hêzê taybetî karibe dakeve, yanî bi helîkoptera wan li cîna deyne ji bo ku karibe hinek mentiqê stratejî bigire. Lê paş vî şerî êdî hikûmeta Iraqê nema wêra ku vî karî bike. Ya din şoreşa Îranê serket. Çunke berê hikûmeta Şa û hikûmeta Sedam Husên hevdû re hevkarî dikin, hevkarî dikirin li gora Tifaqiya Cezayir, rê didan ku hêzên wan têkevin nav erdê hevdû, piştgiriya hêzê pêşmerge dorpêç bikin û karibin zererekî mezin wan bidin. Lê gava ku şoreşa Îranê serket, pişta me vekirî me xeynî piştgiriya xelkê Kurdistana Rojhilat êdî hêzên hikûmeta Iraqê nema karîbûn çi firokê wan çi hêzê wan têkevin nav erdê Îranê jî û pişta me bigirin yan dorpêç bikin yan hawîrdora me bigirin. Ji ber wê ya serkeftinekî gelekî stratejî bû ji me re di wî şerî de. Dûre ev bû sebebê wê ya ku êdî em muhtac nebin ku em qerargeha xwe heta çend salekî me neguhert. Yanî ew mentiqe êdî bû bingeha serekî leşkerî yan hêzên Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê. Şênê heta Tûjil. Belê kaka Ömer em dikarin bêjin ew şer eslê xwe bi cîbûna baragehên yên Yekîtiya Niştimanê bizava yên tekoşerên hêzên pêşmerge cîbecî bûne li navzengê û derûdorê wî bûye. Ew qeyimtir kir li wê derê de. Ji ber ku berî wê qerargehê me sabit ku hebûn tenê li Qerax bû. Belê Qeredax bû rast. Li Qendîl bû û li sê sûcê sinûr di destpêka şoreşê di sala 77 de. Li ser sinûrê Tirkiye, Îran û Iraqê. Baş kaka Ömer. Û dûra hêzê girewt. Kaka Ömer dixwazim navbenekê biçûk bidim. Em ê dîmenekî ji navzengê heye em ê wana bînin pêş û pişt re jî em bê hewrê xecê re bê pêşbergê xecê re bê berdewam bikin. Fermo çavên. Çavê te xweş be. Spas bo hevalê teknîkê ew dîmenekî ji navzenga rengî. Kak Baran bibûre. Belê kerem. Yek xalekî min ê biçûk heye ku gelekî giring e. Kerem ki ser çava. Ew dem ew dem wekû xwişka Xecê û ewana jî wê niha behs bikin. Demekî pir. Bi hêvî û bi umêd bû bo paşerojê. Em giş ecêb optimîst bûn ge destpêka guhertinekî mezin e di Rojhilata Navîn de. Şoreşa Îranê serketibû, rejîma Şah ketibû. Dûra di sala 80 de şerê Îran û Iraqê dest pê kiribû. Yanî fezayekî mezin ji bo hêzê opozisyonê li van welata de peyda bibû. Ji ber wê ya em gelekî bi hêvî û bi umêd bûn di wê demê de. Yanî ême bi xwe min digot mumkin e xewnekî xweş bû lê min digot wê ev welatana di demekî nêzîk de giş rizgar bibin. Di hemû Rojhilata Navîn de yanî ew boçûna me îdeolojî û fikrî mumkin bû ku bi cî bibe lê maalesef welê derneket. Spas. Spas Fadil kaka me, spas mala te ava be. Piştre bi pirsa me carekê din vegerin aliyê we. Wekî soranê me got hewrê xecê kerem ke. Baran, ez dixwazim berê min Nacî Nacî û tu qise bikey. Çunkî hûn jî li Nawzeng bûn, em bi hev re li Nawzeng bûn. Ez dixwazim bizanim Nawzengê we çi bû? Na, usa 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 kopî mopî nere. Bizanim. Dûr re qise dikim. Fermo. Ya min herî dawî de eger pirsa te be ez çend bikim. Fermo Lê ez bo te çi bû? Kak Nacî baş e em Kak Nacî dest pê. Kak Nacî kerem ke em bi te dest pê bikin. Berdewam bike biborîne. Dengê xwe vek, ha tamam. Belê, Kek Baran spas, spas ji bo Çarpel Medya jî û spas ji bo temaşevanên hêja. Ez jî sabûm ku çûm nav zengê li wir bin bandora Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê û di nav rêxa ala rizgarî de pêşmergetî kirim. Ji bo min ez ji Mûşê derketim. Mûş Hewrê Xecê jî baş dizane. Zêde têkiliya me bi dinê re der û doran yani me kiribû. Na wextê rizgarî de diçûn Anqarê dihatin. Piştê ku ala rizgarî derket Hewrê Xecê dihat diçû. Lê di vanê bûyerên ku di Rojhilata Navîn de çê dibe zêde haya me jê tune bû. Îja derketina me bi ez dest pê bikim. Hûn dizanin salê 1980 ya Îlonê de cunta eskerî hat Tirkiyê. Li wir ala rizgarî berê cunta jî ez bawerim haziriyê xwe dikir û me dizanibû tiştekî wisa dê biqewime û rewşa me pir pir xirabtir bibe. Îja ji bo parastina kadroyên ala rizgarî, ji bo parastina kesên ala rizgarî hin me biryarên derket başûr girtibûn. Ew jî hedefa me çûyîna ewê bû, navzengê bû. Ev ji bo parastina însanên me biryarek pir baş bû. Bi rastî jî eger em bêjin navzeng nebûya, em li welêt bimana, belkî nîvê me miribû, nîvê me îşkenceyan de nexweş ketibû, seqet bûbûn û nîvê me em bêjin ketibûn rewşekî pir pir xirab. Lê meselê navên ku derketina ala rizgariyê der me ji van aloziyan xilas kir. Eva yanî pêngavekî di jiyana tekoşîna kesên ya ji rêxistinên ala rizgarî de biryarekî pir girîng bû bi a min. Ji ber ku em derketin şûnda ji ewê me dest pê kir, ji Rojhilata Kurdistanê dest pê kir, ji mintiqa Şikak û Biradost wan de ra dest pê kirin. Bi mehan çûn, me Kurdistana Rojhilat jî baş ew kir, nas kir. Em meşiyan û daviyê davî em hewê. Em hatin Navzengê. Tabii li vir armanc çi bû? Belkî ew xecê ji min baştir dizan ji ber ku ew wê biryarê girtiye ne ku min girtiye. Armanc hem parastina û hem jî em bêjin perwerde bûye di varê eskerî û em bêjin îdeolojîk de em ê perwerde bûbiyana xwe biparêstana û rewş wextê mayê bûya em ê vegeriyana welatê xwe têkoşîna xwe di perçê xwe de bidomandana. Asil armanc ew bû. Ev jî pir baş bû. Ev aliyê ew ê pratîk bû em çûn navzengê. Li navzengê me çi dît? Yanî nizanim ji bo min wextê ez çûm navzengê min kurdî jî nizanibû. Yanî min qet nizanibû. Hinkî belkî min fehm dikir lê kurdiya min tune bû. Em çûn navzengê, navzeng her tiştê me ew tiştê ku em li Bakurê Kurdistanê hîn bûn, ew îdeolojiyê ku em li Bakurê Kurdistanê diparastin tewlihev kir. Em şaşomaşo bûn. Em hatine ciyekî wisa yanî tu bêje wek navendekî Kurdistanê, Kurdistanekî rizgarkirî, ciyê şorişê ku me bi salan xewn û xeyala wî tiştê dikir. Navzeng yanî ji bo me bi rastî jî di aliyê fikir, bîr û raman de, di aliyê pratîkê de gelek tiştê me tesîr li ser me kir û me gelek tiştên nû li nav zengê dîtin. Wek Kek Ömer jî behs kir, Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê yanî ji rêxistinên cihê cihê pêk hatibû. Nav wan de komünîst jî hebûn, wê welatparêz jî hebûn, wê em bêjin axa şêx jî hebûn. Lê wek rêxistinekî ji bo parastina miletê xwe Yekîtiya Niştimanê Kurd nav Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê de kom bûbûn. Eva ji bona me tiştî nû bû. Ji ber ku me yanî bi îdeolojî ve mezin bûn. Bi îdeolojiya her çiqas em Kurd jî bûn, bi îdeolojiya sosyalîzmê mezin bûn. Bi îdeolojiya em bêjin Lenin û Stalin mezin bûn. Me tucar hevdu qebûl nedikir û me her tim digot a rast em in, a baş em in, ê din hemû xirab in, ê din ne sosyalîst in, ne zilamê vî karê ne. Tenê em rast in. Lê tiştê ku me Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê de dît, li wir welatperwerî hebû. Li wir her kes hebû û li wir her kes ji dîtinê hev re hurmetê nîşan dida, rêzê nîşan dida. Ev ji bo me tişkî nû bû. Li wir êdî hestên me yên netewî, ez bêjim, ez ji bo xwe bêjim, hestên min ên ên netewî li wir dest pê kir. Kurdayetiyê min li wir dest pê kir. Ê hemû Kurdî dipeyivin û hemû çekdar in û nav şorişê de ne û ez bi xwe Kurdî nizanim. Ev ji bo min tiştekî pir ew bû, pir nû bû û min ji wî tiştê pir jî îstîfade kir. Her çiqas ez neçim di meqerên yekîtiyê de nemam, ez yanî ez bêjim piranî di meqerên merkezî a Ala Rizgarî de mam, lê li wir Min got gelo ez ez ê ez çi bikim yani divê ez jî madem kurd im divê ez zimanê wan jî hîn bibim. Divê ez zimanê xwe hîn bibim. Ewana hatine derketina çiyê ji bo miletê xwe ji bo zimanê xwe şer dikin. Ez jî li welêt li Mûşê li ser îdeolojiya Lenin û Stalin minaqeşe dikim. Ez bûbim profs. Yani kes nikaribû bi min ve ew bike li Mûşê minaqeşe bike. Welhasil ev tiştana hemû em bêjin jiyana min ya jî bîr û ramana min, dinyaya min hemû carkî de ser û binî kir û guherand. Li wir hêvî di min de çêbû. Bi rastî jî min got em em ê serkevin. Yanî dostên me mîna Yekîtî heye li wir, me pişta xwe daye Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê, çekê me heye, xwarinê me heye, ava me heye, êdî em çi bixwazin? Em ê li vir xwe perwerde bikin û vegerin beşê xwe û tekoşîna xwe li wir berdewam bikin. Ez dibêjim ez li vir bisekinin dûra yanî ew hêviyê min çi bûn, ew tiştê ku min dixwest û tiştê ku ez serneketim çi bû ew tiştane ez dibêjim bira beşa dudiya de ew bibe. Kak Nacî em ê beşa dudiya de tiştên pirsê min ên dijên ji dinê jî heye çunkî navzeng teniya ne di wê demê de îro jî wekî navendekî ye navendekî yên bi zava Kurd li Başûrê Kurdistanê lê mixabin niha jî hinek destwerdanê dinê jî hene. Ez dixwazim di beja duyemîn de ewî tiştê min re gengeşê bikim. Eger hestiyariyê xwe û yên niha te hanî ziman te ewî jî bi lêv bikê bi dê baştir be. Çimkî beja duyemîn bi giranî em li ser ewê bisekinin. Niha çi yê navzeng xizmeta çi dike, hêzên li wê derê çi dikin? Armanc çi ye? Ewî jî gerek em gengeşê bikin. Belê. Ya ji bo min yanî min bersîva navzeng nedaye. Ala Rizgarî bersîva navzengê nedaye. Ala Rizgarî heqê xwe ji Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê re, ji navzengê re heqê xwe, deynê xwe, spasiya xwe nedaye. Ji ber ku me gora ew hest û helwestê navzengê gav navêt û em perçe bûn. Yanî ez dixwazim wî bêjim. Eger me gora hest û helwestên navzengê bimeşiya, me hemû berjewendiyên xwe yê şexsî daniya alîkî, ji bo miletê xwe, ji bo berjewendiya giştî gav bavêta, belkî em dikaribûn bersîva navzengê bidin. Navzeng şoriş bû lê em wê şorişê nekaribûn berdewam bikirana. Ev jî mijare mijara niqaşekî dinê ye, ez naxwazim li vir ew bikim, li vir minaqeşe bikim wî tiştê. Lê tiştekî yanî li wir li navzengê wextê em têk çûn ez bi xwe Yani ez bi xwe jî têk çûbûm. Lê mesele çawa min 15 heb pêşmergeyê ala rizgarê girt çûm liqê yekê de meqer vekirim. Min got ez ê nêzîkê hudûtê xwe beşê xwe bibim çi dibe çi nabe em ji vir belkî bikaribin gavekî bavêjin belkî bikaribin tiştekî bikin. Lê Sûriyê mala me xirab kir. Sûriyê nehişt em li wir jî gavekî bavêjin. Ustî xwar me wan 15 hevalê xwe girtiye heta Sûriyê meşiya me hatime. Yani ew jî aşbetaliya me bû. Yani ez di vir şûnda ez çi bêjim? Yani bi rastî jî navzeng dil û rihê min e. Navzeng xewn û xeyala min e. Xwezî navzengekî din çêbûya, xwezî navzengekî din bibûya ez li wir cih bigirtama. Lê îro rewş rewşekî cihê ye, rewş guherî ye, belkî navzengekî din çênebe lê ew hest û helwestên me divê berdewam bin, divê em ji bo doza xwe yê pîroz her tim li cem hev bin. Ji bo çi Yekîtiya Niştimanê Kurdistanê ewqas rêxistinên cihê cihê dikare bîne cem hev, nav rêxistinekî de tekoşîna xwe bike? Çima em Kurdên Bakurê nikaribin vî tiştê bikin? Çima em dijminatiya hev bikin? Yanî mesele ne Kurd û Kurdistanê ye, belê çi îdeolojî, çi bîr û raman dibe bira bibe. Ew ji bo me qet ferq nake. Me min bi xwe vî tiştê li navzengê hîn bûm û hê jî vî tiştê ez diparêzim. Divê Kurd wek Yekîtiya Niştimanê Kurdistan çawa hatibûn cem hev, Kurdên Bakur jî di wî rêyê de bimeşin. Werin cem hev ji bo azadiya miletê xwe, tekoşîna xwe bi wî awayî berdewam bikin. Spas dikim. Yani tiştekî tu dibêjî destnîşan dikî dema digotin Yekîtî Niştimanê Kurdistan keskî ji derve nedigotin Komala Reşeranê Kurdistan keskî nedigotin Xeta Giştî kesan keskî nedigot Bizûtname her kes digot Yekîtî Niştimanê Kurdistan. Yanî ew hevkariyê kê ew kiribû bi cî kiribûn pêk anî ne ku bi devkî bû, ne kî teorîk bû, bi di jiyanê de pêk anî. Belê. Ew tişt belê spas. Spas va kek Nacî. Ez carekê dinê vegerim lê navzeng bi rastî xilas nabe. Navzenga qasa rehet nine. Navzeng hêlîna baregehê pakrewanê Kurdistanê ye. Yanî ewa dibê bête baş bê şîrovekirin, baş jî pê gengeşîkirin. Xecê ca niha ez vedigerim ser aliyê we. Piçekî navzengê ji alî ve gudarî bikim. Kira kir. Dengê xwe veke kerema xwe. Tamam. Tamam. Taway, taway. Berê behsa navzeng bikim, eger navzeng nebûya li jiyana min, li jiyana we her du jî. Niha ji me her sê îhtimal yek li ew ba, Îmralı. Duhem vekê Resûl bigotan xayîn ew bikujra. Sêhem jî bibiya Cemîl û niha li Qendîl rûniştibû. Eger me navzeng nas nekirîba. Çimkî me qerarê şerê çekdarî dabû. Têzên me jî teqrîben ew hemû têz e çunkî Apo tu tişt nenivîsiye. Apo li ser têzên me hatine. Stratejîk dost hebû, Filistîn muqedes bû, şerê çekdarî jî. Me qerarê şerê çekdarî dabû. Eger navzeng nehatibane navzeng, em neçûyne navzeng. Çûna me yî navzeng ji nacê ji ber ew bû. Çimkî me qerarê şerê çekdarî dabû lê belê min dixwest ew kadr ku divê çek bi kar bîne bizanim wana çawa çek bi kar tînin. Yanî profesyonel qatîl in yan Bi rastî jî kadr in yanî ala rizgarî Kurdistan dinasin. Ji ber wiya qerarê çûyînê navzeng jî me berê 80 dabû berê hukmê eskerî. Eger navzeng nebûya me dest pê dikir û me yekemîn car ji ber xatirê dostên stratejîkê xwe me şerê Kurdê Rojhilat dikir. Çunkî dostên me Sûriye yekser hevalê me de çek ji Sûriye dihat. Filistîn dostên me nê Filistînî û Hîzbê Şûîyên Sûriye Nêzîkê Îran bûn. Li Îran şoreş bûbû. Ala Rizgarî tu car negotiye şoreşê Îran. Eger ew broşûr bê bîra we, me tenê grûp bûn, me gotiye opozîsyonê xelk şah rûxand. Yanî me ewê Xumeynî tu car bi şoreş nedîtîbû. Lê belê ji ber xatirê dostên stratejîkê xwe ku dostê Îran bûn, ê Hîzbê Demokrat û Komelay jî casusê emperyalîzm bûn. Tu dê tê bîra we çi dikir li Baxdad? Hemû ciyê neyîniyê Komela û ewê Kurdên Hîzbê Demokrat dida be pasdar û ew. Ji ber viya berê yanî me navzeng çi kir? PKK çar sal texîr kir. Hûn sa em sax mayn, em nebûyne yanî ew ê neçûne Îmralı û diya me nebû Tirk û me na Rojhilatê Kurdistan Rojhilata Kurdistan me dagîr nedikir. Eger navzeng nebûya me dagîr dikir niha belê serê çar parçeyê Kurdistan yê hemû Kurdistan em bûyn. Navê ew tanzîm Ala Rizgarî bû eger me navzeng nenasîba. Niha beyne ser navzeng. Navzeng ji bo min ew e payîtexta dawiya pêşmerge ye. Pêşmergeyê hemû Kurdistan. Axirîn payîtextê Kurdistan, pêşmergeyê Kurdistan e. Pêşmergeyê hemû Kurdistan li wê bû. Ka Ömer tu Ömer Yusuf Zozanî jî ber binxetê hesab dikim. Yanî Kurdî hemû Kurdistan li wê bû. Ji ber wiya pêşmergeyê hemû Kurdistan li Nawzeng bû. Yekîtî ew nebû. Elaqey wî lojîstîk li gel day Îran tune bû. Ji ber wî halê me gelek xirab bû. Belam pêşmergey hemû Kurdistan piştê hev du girtî bûn. Heta 1984 heta mufawezat jî Yekîtî muqawemetî Îran dikir, şertên Îran qebûl nedikir. Eger bê bîra we ji ber wî ya mecbûr ji ber zerar negeyînî Kurdê Rojhilat, çunkî Îran ji Yekîtî dixwast li hemberê me meqerek ji bo pastar çêke. Yekîtî ew şert qebûl nedikir. Û roj li Rojhilat Li azadkirina Rojhilatî jî pêşmergeyê du parçe bi hev re şerê Îran kirîbûn. Û ême Ala Rizgarî jî li Soma Brados jî meqerê me hebû. Em li kîjan parçe bûyn, em li Rojhilat wekê pêşmergeyê komela bûyn, komeleyê zehmetkêşan. Em li Başûrî jî wekê eger li Cewle wekê pêşmergeyê komeleyê rençderan in. Me ew dikir. Yanê dijî dujmin me kar dikir. Pêçewaneyê îro. Ew tanzîmê Bakur ke îro kar dikir yê Ala Rizgarî prensîbê me ew bû em li kîjan parçeyê ne em li kîjan tanzîm nêzîkê me ye em bi wan re dibîn şerê dijmin dikîn. Feqet li şerê nav xwe yê grûbên siyasî tu car beşdar nabîn. Ew payîtext ji ber wiya azad bûn yanî ne yê me eleqayê me bi dijminên Kurd nebû, ne yê Yekîtî ew çax nebû, yê Komelayê Zehmetkêşanî jî heta 81 ez bawer im li gel kes eleqayê wan tune bû. Yanî eleqayê me bi hev re bû. Navzeng ji bo min çi bû? Goethe dibêje teorî girî ye, resasî ye, pratîk kesk e, sewz e. Ez li Bakurî jî her roj li nav xelk bûm, li derwa bûm, yanî li hemû Kurdistan diger bûm. Feqet pratîkê têzên min, têzên Ala Rizgarî navzeng bû. Navzeng ji bo min Kurdistan bû, navzeng ji bo min ji ber wî hemû car dibêjim unîversîteyê min, doktorayê min eger hebe li siyaset navzeng e. Mesela ez demokrasî li navzeng hîn bûm. Min ji xwe re digot sosyalîst, komînîst hemû tişt. Feqet ew demokrasî li navzeng hebû. Ez demokrasî li navzeng hîn bûm. Berê bême navzeng Mam Celal li Şam tabî me ew Kurdê Bakur malesef curet li cehalet dê. Em jî ji ber li tarîxa Kurd cahîlîn Kurdê Bakur, xwendewarên Kurdê Bakur me arogantîn jî pozbilind tabî min Celal Talabanî min digot Talabanî her Mam Celal min gelek bi biçûk didît burjuwazî biçûk e velhasil li Şam Xelk Doktor Mahmud Osman, Fîlîstînî her kes rûniştî bûn, qerebelix bû. Mam Celal bi hemû mitewazî û îhtiramê xwe got Xecê tu dîfa li ew dikey şerê çekdarî? Min got belê. Got ew jî dixwaze xakê axê rizgarkirî? Min got belê. Ê got hûn dijî alaqay çar dewlet in jî? Min got belê. Her çar dewlet jî dijminê me ye. Em alaqa li gel tu kes çê nakîn. Ku başa xecê ve çek û para û ew ji kê derê tîn? Min got xelkê me. Got başa xecê. Corça baş bû havat me yek ji wan jî hebû. Mahmûd Osman Qerebelix hemû mezin. Got biraderan hûn şahîd bin. Eger Xecê şeş meh li çiya şerê çekdarî kir û elaqe li gel Îran, Iraq, Sûriye çê nekir, ez ji Yekîtî îstîqale dikim dibime Ala Rizgarî. Min wisa lê nêrî feqet a li wir îş ew çêbû. Pirsekê çêbû yani. E tabii. Ê min yek bextê min hebû serokê min li jiyan serokê min nebûye û tabûyê min jî nîne. Yanî hîç ayet nebûye. Eger bê bîra we hûn her du jî li navzeng bûn ew ê we ji min zêdetir bihîstiye çi ye min gotiye mêşkê xwe azad bikin. Min gotiye kîracî da me nin. Tê bîra we? Ez dûr beyîn. Dûra xelka henek dikir. Min digot ev kîraçiyê nav serê xwe derxin, azad bin. Madem ji teyare çar dewlet natirsin, baş e ji ew Marx çi ditirsin? Ji Xeceyê 24 sal nivîsiye çima bitirsin? Yanî hemû têz ji bo münaqeşekirin e. Velhasil ez hatîne navzeng. Ev ê Îmam Celal jî li vir e. Li navzeng roj bi roj cehaletê min hesab ke me yanî min beşê min nezanim îhtîmal hevalê din bizanin. Me Mahabat nedizanist. Me jêkaf nas nedikir. Me zebîhî min nas kir. Yanî firsetek wisa hat wisa Mehmed Muhtedî belkî ansîklopediyek bû. Ji Serdarê Bokan heta Mahabad yekem car min nîştiman dît. Nîştiman çunkî ew guhertinê alfabeyê me ji hev du qetand. Ji ber bi tîpê erebî hatibî nivîsîn yek faydeyê navzeng gelek mezin ji bo min û ji bo we jî em mecbûr mayn tîpê erebî yanî hînbîn ji ber wî ya bikarîn bi wasiteyê tercûman ne, bi dîrekt rastewxwe ew 6 salî piştî Mahabad ew 100 salî dawiyê Kurdistan şorişê rizgarîxwazî Kurd hîn bên. Min Qasima Axa dît, tu zanim ew ê nîştiman derxistine. Ez hatim bi wasiteyê ka Umer û tebî cuda cuda jî Yusuf Zozanê firêrengî îlmî dînî Kurd jî. Tu zanim min yê Êzdî, malûmat li ser Êzdî, KK'yî û rêxistinên binxetê ev ê îro dibêjin rojhilat, rojava malûmat ji wan digirt. Çunkî Yusuf û Ka Umer bi taybetî ji ber ji binxetê bûn û gelek têke alaqey wan hebû li gel şorişê Eylül û objektîftir mêze dikirin. Ji ber vêya me min yani weke ji bo min mekteb bû. Her roj ez tiştek hîn dibiyam. Û çi bû ew tezên min ê ew ê min nivîsiye yavaş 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 kal dibiya. Û yekemîn xeletî çunkî 100 car hetmen hûn jî li semîner zor gelek car me behs kiriye 1000 car em dibêjin çi ew ê tarîxê xwe dîroka xwe nizane nikare ji îro fêm bike. Ew ê ji îro fêm neke jî nikare ji bo paşeroj tişt binivîse. Ê em li dew ji 200 sal berdîn. Em ji cahîlê 6 salê dawiyê Kurd xebata rizgarîxwazê Kurd bûn. Çünkü li sedeyê 20 piştê Mahabad bi taybetî Mahabad û piştê Mahabadê merkezî şorişî Kurd başûr e. Li başûr jî vekê 75 nîne hezaran rûpel ka Ömer dizane hûn jî eger Kurdî hîn bûne hûn jî divê bizanin her roj kitêb derdikeve bi hezaran rûpel. Pêşmerge dinivîse, ew ê kevn Caş dinivîse, serok dinivîse, endamê serkirdayetê dinivîse yanî berdewam tê nivîsî. Ew nivîsîn tecrübeyê me ye. Eger em ew tecrübe nezanîn bi cüret û bi Tirkî bîr bikin mezintirîn parçe ê em dikarîn hemû tişt bikin. Yek roj me bîr li ew nekir. Avantajtirîn yanî baştirîn zuruf yê Kurdê Bakur e. Kurdê Başûr halê wî gelek xirabe çar dorê wî hatiye girtin. Yê Başûr sê aliyê me derya ye, vekiriye. Bi milyonan Kurd li diaspora dijî. Li berê 80, berê em qerarê çiya bidîn, me Kurd Reis Belediyeyê Diyarbekir, Reis Belediyeyê Agirî, Reis Belediyeyê Cizre, eger me bixwaza yê Mûş, yanî bi deha mecal hebû bi dehan reis belediye em derxîn. Fakat çavê me. Li çiya bû, li çiyayê jî bi ew, bi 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 ew nêrînê Xecê. Yanî em dest pê dikîn alîkarî ji kes naxwazîn. Tabî li Navzeng çi derket û zû zû ve min ji min bihîstiye, min digot ji bo firçeyê didan em mecbûr dimînîn eger xakê rizgarkirî biparêzîn em mecbûrê yek ji ew çarcelade xwe dibîn. Ji ber vî ya Apo li BK zû zû ev gotiye. Gotiye Xecê nikarîbû yek firçeyê didan bidozî, ez ji we re çek hemû tişt didozim. Min jî got Apo rast dibêje. Bedelê wî jî, nerxê wî jî çi ye em hemî dizanîn. Rast e ew Kleşînkov didin ji Şamê yanî ji çi zanim ji Baxdad feqet bedelê wî jî kuştinê xelk e. Li Navzeng ji ber ya piştê şeş meh Mam Celal hat got Xecê çi? Min got ev têzê min xelet bû. Hakê rizgarkirî xelet e. Yanî divê em bîr li usûlê xebata siyasiyê xwe bikin. Ev e. Navzeng ji bo min ew bû. Tabii li Navzeng min Kurd jî nas kir. Çünkü malûmatê me çi yê Kurdê Bakur bi taybetî. Kurdiyê me Kurdiyê mala me bû. Yani me çiqas ji diya xwe hîn bûye ewqas. Dîn mesela Kurd hemû Misilman îhtimal eger berê ev min digot belê. Fakat niha piştê Navzeng Min mêze kir Kurd nayê yekî bêjî Kurd hemû Müslüman ez dibêjim ve îstatîstîk kiriye reqem ez nêzanim Kurd fireolî ye. Êzdî heye, Kakeyî heye, Ehlî Heq heye, çizanim Alewî heye. Ê meseley ahlaq. Ê min mengur nas kir. Min redûkeftin zanî. Min xwişka Helîm nas kir. Li balekayetî li balekayetî tradîsyonê kevş min zanê. Yanî firêrengî gelekrengî miletî Kurd. Min li Navzeng yani Navzeng bû sebebê ew ez ez xwe nas bikim, Kurd nas bikim ez part û Ji ber çi mesela em li ezberê me çi heye çunkî em bi Tirkî bîr dikin bi gotinê Ben Gurion Gurion jî divê Lenînîzm ji bo ew navçe ew mintiqeyane baş bû û sergirt ew ê hîç demokrasî nas nekiriye. Ji ber wî ya jî em hemû Lenînîst jî em hemû Kurdistan rizgar dikîn, em hemû miletê Kurd rizgar dikîn û feqet ev ê rizgar dikî, ev ê me dixwast rizgar bikîn me nas nedikir. Yanî her kes ez min digot qey hemû Kurd wekê min e. Li Navzeng me ev ji ber wî ya me digot niha jî hinek kes dibêje yekîtî Kurdan. Ev Ew ê ji Eurosantrîzm me girtiye, yekîtî. Baş e Ehmedê Xanî û kelîmeyê yekîtî nedizanist, çima gotiye îttifaq? Çimkî li nav Kurd rêkkeftin serketine. Yanî ew ê Nacî behs kir, ew ê yekîtî li nav xwe ew rêkkeftin, li nav Kurd jî divê em ew rêkkeftin rêk bikevîn li gel hevdu. Yekîtiyek li bin serokayetî Bismarck çi zanim Garibaldî ew ne. Em divê hevdu qebûl bikin. Ji ber vîya jî li ew 20 salê 30 salê dawî ew azadiyê biçûkê Kurdistan me du kelîme bexşiye bi demokrasiyê dinya. Qebûlkirina hevdu ne tolerans, tolerans xirab e, qebûlkirina hevdu. Û ji bo majorîte, piranî, kemanî jî em dibêjin pêkhatey komelge. Evî komelge ev dike. Yanî ev rengarengbûyînê Kurdistan û miletê Kurd jî ez li Navzeng hîn bûm. Baş e Xalid can, niha pirsê. Dawî ye Navzeng, pêşmerge Navzeng pîroz be. Spas spas bala te ava be. Niha pirs pirsekî asê xwe yanî min vê bernameyê demakê amade kir vê bernameyê de mabesta min gengeşîkirina razgarî nine yani ew tiştekî ez navzeng Ne ne navzeng ji ber wê navzeng ji ber ki du hevalê me pirs rêkirinin. Yekî keke Hesen e, Hesen Dogan dinasî ew jî pêşmergên yên navzengê ji wana duwê jenerasyonê de. Kek Dara heye, Dara Esonmez du pirs heye yê cida cida hatine kirine. Kek Hesen dibêjin çûyîna Ala Rizgarê li başûrê rojhilatê Kurdistanê parastina xwe xwe bû an ji bo tiştekî din be aslê xwe di axaftina we de bersiva vê tiştê heye. Kurtayî tiştekî bêje kerem ke bêje. Ji bo parastin nebû. Ne ne. Ji bo parastin nebû Baran. Ji bo ew bû ji bo perwerdekirinê kadr û bên şerê çekdarî dest pê bikin. Rast e. Yani her niyazê me niyetê me tu nebû du sal jî bimînî. Yani her Kurd eger bê ka Ömer ihtimal ew bîstiye çünkü ez her berê grubê yekem bê min ew alaqey Yekîtî û Sûriye bi dilê min nebû li Zelê min ji Kak Noşîrwan re got min got Kak Noşîrwan ihtimal çünkü alaqey we bi Sûriye heye ê em jî dijî ew alaqay ji ber wê ihtimal em nemînîn. Ji ber wê jî min ji hevalê xwe re xeber şandibû, min gotibû Yekîtî ji eleqeyî li Sûriyeyê re were li Soma Bradost em hevdu bibînîn. Yani min kaxizê wisa şandibû feqet cewab piştê du sal hat. Yani ev e çunkî Rojhilatê Kurdistan azad bû ew sal. Yani ev e na ne ji bo parastin ji bo perwerde. Yani ez tev lê ne tev lê nerînê ne ji xwe yên cara yekemîn ez kurt dikê ew ê xwe têbînî xwe bêjim em ê derbas bibin. Kak Canîp ew bi xwe dizane tu jî dinasê. Gazê bikir got te kam piçek rûnin sohbet bikin. Me piçek sohbet dest bi sohbetê ku got wala pêşhaziriya me heye em ê berê xwe bidin ew ez lerizîm ciyê xwe da lerizîm. Çunke kelacan ez li hêvî me ez zarim çi ye. Gote ka tu çi tu alîkariya te malbatê malbatî ya girêdanekî heye min got tu tiştekî min nîne. Eslê xwe min hîna min taze dest bi kar jî kiribû. Gote walla em ê berê xwe bidin çiyayê Kurdistanê ez girîm min nikaribû ew bikirana. Xwe dikarim bigirtan girîm. Rabe ji vê derê me gazete kiriye em biçin biçin çiya tu dest bi girî dikî tu bijî girî dikî. Em wisa bi wê hestiyarî derketin û rastî jî perwerdekirin bû. Yanî belkî wekî dem herî zêde şeş meng bû ji bo me, me yê berê xwe bidana çiyayê Bakurê Kurdistanê, me yê li wê derê dest bi şer bikirana. Lê mixabin ew sedemê gelek e. Em sedemê niha naxwazim li vê derê bername me jî ji xwe têr nake, ne mimkin e bersiv jê bibe. Ez berê xwe didim kekê Ömer Çeğbuz, kekê Ömer Çeğbuz. Niha divê îro Li Başûrê Kurdistanê wekî cenabê we destnîşan kir Navzeng, Tûjala ye, Zelê ye, Qendîl e, gundê Şino ye, derûbarê wî ye. Ewa niha jî navendekê ye. Lê di wê navendê de niha bîne Kurdayetê zêdetir bînekî din ê tê ye. Ev çi bîn e? Ez dixwazim berî ku ez bersiva te bidim kak Baran. Yanî ez netîca hemû ezmûna xwe bi rastî yanî di xebata ku yekitiya li nav rêzê yekitiya niştimanî de û li navzengê û li Kurdistanê bûye paş emrekî dûrûdirêj û demekî dûrûdirêj ser re derbas bûye. Yanî merê tecrûbakê distîne. Ez dixwazim digel guhdarê we de û digel we de ew bikim, parve bikim. Yek di wê demê de ne nuha, nuha dîtina min gelekî cihê ye. Eslan baweriya min bi xebata çekdar nemaye. Lê di wê demê de Boçûna mey fikrî di dîtina min de pir di cihê xwe de bû. Yek gimerê xebata gund û bajêr bi hevdû ve girê da. Lê ya din go gelekî giring bû û îsbat bû. Gêmerê gerek gelekî pişûdirêj be yanî gelek xwedî sebrekî gelekî zêde be. Gimerê pişûdirêj be şoreşgêrekî pişûdirêj be rewş tê guhertin. Eger stratejîya te rast be, paş demekî dûr û dirêj tê serkeve. Meseleyê min pir baş tê bîra min sala 1979 ez di gel kak Umer Debabe û kak Newşirwan de em çûn Beyrûtê. Me serdana George Hebeş û Naîf Hewatmê û Fetih û ewana hemûyan kir. George Hebeş tiştek ji me re got, ez qet ji bîr nakim. Got êwe hûn bi dû xeyalekî ketine, hûn ê çawa karibin şerê hikûmeta Iraqê bikin? Bi çi îmkaniyatê we hûn karin şerê hikûmeta Iraqê bikin? Yanî dûre Seddam Husên di gotinekî xwe de, di gotarekî xwe de paş ku bihîstibû ku Yekitiya Niştimanî biryar daye ku wê dest bi şoreşa çekdarî bike di 1976 de di gotana xwe de gotibû gotibû Celal Talebanî heta deh sala jî hewl bide nikare ji deh kesî zêdetir li dora xwe kom bike. A din heta eger darxurmak jî di serê wî re derkeve nikare şoreşekî çekdar carekî din li Kurdistana Iraqê dest pê bike. Êm ê isbat bû ku ne wele ye. Isbat bû ku Seddam Husên mecbûr bû xwe di nav kunekî bin erdê de veşêre û Mam Celal bû serokê Iraqê di netîce de. Yanî meqseda min eger stratejîya te rast hebe û tu piş û dirêj bî ji bo bicîanîna wê stratejiyê tê serkevî. Yanî lê eger stratejiya te şaş be, tu ne piş û dirêj bî, tu gelekî ecele fikir bikî, tu ser nakevî. Ev yek. Ya diya pêwîst e bi rastî ême bi xwe wek yekekî damezrênerê Yekîtiya Niştimanî di Qenaeta min de me sê xeletiyê pir mezin kirine di nav yekîtî de. Ji ber welê jî îro rewşa yekîtî bûyî rengî ye. Yek, me rola jina bi giringî negirt. Yanî gelek ji me me dixwest lê piraniya Seroktiya Yekitiya Niştimanî û kadroyê esasî ji hemû teyarata jî digotin civata me qebûl nake. Yanî min çiqasî nimûneya Yemena Başûr û Çînê bi nimûne tanî çima li wir mimkin e, çima li cem me ne mimkin e yan Eritreya fêde nedikir. Yanî yanî ew şaşitêkî pir mezin bû di nav rêzê Yekitiya Niştimanî de. Di do Programa me yî civakî û guhertinên civakî ew jî ji ber daxwazî û armancên niştimanî me profayla wê gelekî kêm kir. Gerek me di gel xebata niştimanî de, di gel xebata demokratîk de xebata civakî jî bianiya ortê. Mumkin e ne bi rengekî radîkal û zeq gimerê însanê niştimanperwer û cemawerê niştimanperwer xwe dûr nexîne lê me me karîbû em hejmarek reforma bikin. Şaştiya sisiya Baş e kek Omer pirsekê navekê biçûk pişekî vir ew bibe bibe hin zindî bibe. Bo çi baweriya we bi şerê çekdarî nema? Dikarin we heme kurt ew ê Ez têm ser wê ya me we me hêştiye ji bo dawî. Kerem ke. Şaştiya siya di dîtina min de ew bû gi me di destpêkê de me dixwest ku em rêxistinekî Kurdistanî çêkin ji bo hemû perçe Kurdistanê. Lê ji ber ku ew mîrata danûstandina Seroktiya Berzanî digel perçê din î Kurdistanê hinek tesîratê wê yên negatîv hebûn, me ewayan nekir. Lê yanî ême bi xwe ez nuha gihiştime wê qenaetê eger wê çaxê me Yekitiya Niştimanî Kurdistan bikiraya rêxistinekî ji bo hemû Kurdistanê mumkin e em serketîtir bana di paşerojê de. Rast e mumkin e di hêla taktîk de hemû ev dewletane wê li me kom bûnaya, mumkin e rewşa me gelekî zehmettir boya lê ez me ha gihiştime wê qenaetê. Ya dî Nuha yanî paş vê tecrûba zêde heta li Kurdistana Îran û Iraqê ez gihame wê netîceyê ku Xecê jî behs kir. Li Bakur mesela nuha tu bi riya hilbijartinan, bi riya xebata demokratîk, bi riya aştî tu karî gelek destkeftên mezin bi dest bînî. Ne hewcî tu miletê xwe wêran bike, ne hewcî tu miletê xwe derbeder bike. Tu bi riya hilbijartinê demokratîk karî belediya têxî destê xwe, karî 70 80 endamê bîne nav parleman, karî di nav bajara de bi milyonan însan bîne ser cada demonstrasyona bike û wê çaxê raya giştî cîhanê jî bi hesanî piştgiriya te dike. Lê eger tu xebata çekdarî bike raya giştî cîhanê bi hesanî piştgiriya te nake. Yanî yek tu welatê xwe wêran nakî, tu miletê xwe wêran nakî, tu tu infrastruktura miletê xwe û perçê xwe têk nadî û tu karî bi riya aştî û demokratîk destkeftê pir mezin bi dest bîne û piştgiriya raya giştî cîhanî jî bistîne. Lê eger tu xebata çekdarî bike tu zêde zêde kare 30 40 hezar însan di nav çiya de kom bike giş wek bizinê kêwî bi ser wan de tê agadarî dinyê nîne stratejiyê gelekî namaqûl û namantiqî birêve dibin di netîca wê de jî ser nakeve yanî dibe bar ji dê bila ku ber bi serketinê ve biçe. Ji ber wê ya yanî em bi xwe ez ez bêguman rewşa 1975 û rewşa nuha ne wek hev e. Ji ber wê ya ji ber wê ya ez nuha karim welê bêjim. Lê duê demê de duê demê de em giş di zemanekî romantîkî şoreşgerî de difikirîn me bîr li Vietnam û li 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 Çînê û li li gelek cihê dî dikir û me dixwest em metodê wan û teoriyê wan kopî bikin û li li welatê xwe bi cî bînin. Lê lê dinya hatiye guhertin, danûstandin hatiye guhertin. Ji ber welê ez dibêm ku xebata çekdarî ne rengekî efektîv e ji bo xebata îro. Baş e keke kek Omer niha mesela yên tekoşîna yên sivîl bi rastî dibe pêk were yani bê îtika bê îtaatî pêşberî dagirkera lê yê tiştekî din jî heye. Niha li Bakurê Kurdistanê bi navê em çiqasa bêjin rexnê me hebe em wekî ew bi xwe xwe hêzekî Kurdistanî ya jî partîkê Kurdistanê nabîne lê hemû bingehî wê Kurdistanî ye ji wê derê digire. Teqrîben dor 80 parlamenter jî di parlamento de cî girtin. Lê heger ew bi xwe mîsoger li paş ew ê daxwazên yên rewa yên miletê Kurd nebin, hebûna wan û sondxwarina wan yên dagirkera bi serê netewa Tirk, bi serê mîsaqê millî çi fayda xwe dê ew ji ew ê re bibe, ji miletê Kurd re bibe? An jî 100 heb belediye şaredarî têkeve destê yên Kurdistaniya demekî dagirker bixwazin ew wî ji wê derê digirin datînin wê derê, ji wê derê datînin wê derê, waliyê xwe tayînê wê derê dikin û li wê derê jî eger amoje bi ew ê nebe, mesela neteweperestî nebe, neteweperestî nekeve pêş çi fayda xwe wê jê bibe? Tu zanî gerek merê hemû tiştî têxe mîzan di dîtina min de. Ew rast e eger dewletekî faşist be û tundûtîjî bi kar bîne tu mecbûrî xwe biparêzî, miletê xwe biparêzî. Lê eger tu bibe tevgerekî cemawerî û xelk bi te re be, tu karibî 2-3 milyon însan bînî ser cade, hikûmet nikare 2-3 milyon însan bigire zindanî bike bikuje. Ya din raya giştî cîhanê wê bi hawara wî 2-3 milyon însanî bê. Ya didiya tu eger tu bawerî bi bi qeweta xwe û bi piştgiriya miletê xwe gava tu vê riyê hildigirî û tu 80 endamî dibe parlamento tu dibe hêzekî esasî ew hikûmet nema kare kar bike eger tu deng nede yani tu nav prosa demokratî de kare biryara bistînê. Lê tebî eger tu di eynî wext de li alikî de xendeqa lê bidî û behsa xebata çekdar bikî û dûra bêjî wela ez xebata demokratîk dikim bêguman dewlet ji te qebûl nake yani xelkê din jî ji te qebûl nake. Lê ê min piştgiriya raya giştî cîhanî ji min re giring e. Tu zanî tecrüba min di 91 de yani dişest yani tecrübe pir baş heye di dîroka miletê me de. 1963 de. Di 1979 de, di 1975 de, 1979 de, 1988 de, di 1991 de. Raya giştî cîhanê hejiya piştgiriya miletê me kir di van derfeta de. Nemaze di sala 79 û di sala 88 û sala 91 de. Yanî evaya tecrubekî gelekî giring e ku gava ku raya giştî cîhanê bixwaze piştgiriya me bike, merê kare wê çaxê li ser serokitiya me dimîne ku merê çawa danûstandinê pê re bike. Mesela ême di 91 de di hemû dinya heja dixwest ku piştgiriya miletê me bike, mesela me bike me kêşeyekî cîhanî lê me şaştî kir me çû danûstandin bi Saddam Husên re. Lê hinek kes jî dibêjin ew ê ku realîst in dibêjin eger me danûstandin nekiraya miletê me wê giş biba penaber ji li Kurdistana Başûr. Yani her meseleyek her du alî heye. Lê ê min ez giham wê qenaetiyê yani heqê we heye hûn ne digel min de bin. Lê ez bi xwe giham wê qenaetê ya heta li Kurdistana Îranê, li Kurdistana Iraqê, li Kurdistana Bakur di roja îro de û li Kurdistana Rojava jî Bi riya xebata aştî û demokratîkê gelerî em karin destkeftê gelekî mezin bi dest xwe bînin. Pêwîst nake pêwîst nake em welatê xwe wêran bikin. Baş e gelek spas. Lê niha ez dixwazim navberkî biçûk bo we ez ê we bibim ba surûdê pêşmerge. Min pêşmergê Kurdistanê hey xecê de gote. Hevala teknîkê kerem ku wê vîdeoyê bînim pêş kerema xwe re. Bîne. Belkî taxe bû gel rizgara ket ser qedem nirxî serbestî taxe bû gel rizgara ket ser qedem nirxî serbestî dem neçekim dem neçekim hew nagirim ya seraya û ya emrim من pêşmergey Kurdistanim amadey dergey meydanim Pêşmergey Kurdistanim amadey dergey meydanim Bes ser û mal û jiyanim hey parêzim nîştîmanim Bes ser û mal û jiyanim hey parêzim nîştîmanim Dest neçekim dest neçekim helnagirim ya seraka û ya emrim. Gelek spas kim hevalên rejiyê. Em carekî dinê bi hestê xwe çûn salê 80 salê 90 hêzê pêşmerge çû destana li Rojhilatê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û hemû parçeyê Kurdistanê pêk tînin em carekî dinê tûşê wê hatin ez bawer dikim wellahî min min pûrtê vir rabû carekî dinê nizanim Emrê Xecê tu halê te tu çawa ye ez wî nizanim. Yek ji me Niha ez vedigerim aliyê Xecê. Belê. Niha pirse heye. Pirse heye ez van pirsa ez dixwazim ew bikim. Ka dê çi bêjin çi nebêjin. Pirsekî aslê xwe ew heye ez bi xwe jî dikarim perse bidim lê ji ber ku ji ber cenabê we hatiye pirskirin divê li we pirs bikim. Kekê Bekirê Harbî pirsekî wî heye di şerê 1978 de di Yekîtiya Niştimanî Kurdistan û Partî Demokratê Kurdistanê de hûn wekî rizgarê dibî ew demê hîn peştebûn çênebûbû ji xwe dibe. Li dijî şerê birakojî win li pişt hûn veqetiyan û ala rizgarê ava kir we bi PDK kir dijmin dibênbûn hevalbendê Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê. Ma dibê ev wîsa ye Hecê. Yek. Me kes nekiriye dijmin. Li 78 meseleyê Hakkari tesadüf em me nizanîbû yekîtî heye me digot qay mam Celal yekîtî her li cem yekîtî her navê yekîtî me nebihîstibû. Me digot Celal Talabanî li cem Saddam e. Û qiyadê muwaqet dostê me bû. Tesadüf ev çax jî ala rizgarî vekê evey temfîzî sê kes qerar dida ez û Îkram û Mumtaz li Anqara ve li Anqara ne. Ez li Zafer Pasa jî bûm nûnerê qiyadê muwaqet xeletî kir hat bi min re qise kir. Got do şev Celal Talabanî bi helîkopterê dewletê Türk bi piştîwanî ew Ecevît bi piştîwanî Şahê Îran û bi piştîwanî Saddam avêtiye ser qiyadê muwaqet. Û tabii Doktor Xalid ewana me ev nav bihîstibû. Bo Elî Eskerî ew jî têda bûn. Ez her ketim. Ez rûniştim min got ey hawa. Yanî kes nema. Nekbet bû. Kana got na Xecê yek kesê me birîndarî jî nebûye. Lê belê me nêzanim çend sed kes hepiz girtiye. Elî Eskerî, Şêx Husên, Elî Doktor Xalid hemû li destê me ne. Ez hêrs bûm. Ka Ömer û wana dibêjin Xecê dîn. Çünkü ez hiç nebûm real polîtîker şükür. Baweriyê min bi çi bûye ez wiya diparêzim. Ez hêrs bûm rabûm min got tirkî gotinek heye dibê li gundê bêkûçik bêseg bê ço piyase dikin. Min got erê tu xelk bi ahmaq dizane. Yanî Celal Talabanî bi ew qas piştîwanî hatiye ser we û yek kes ji we birîndar jî nebûye. Ez hêrs bûm ez hatime komal û min Îkram û Mumtaz bang kir. Çunkî prensîbek me hebû. Heta niha jî ez diparêzim. Ez dibêm em me digot rizgarê, tiştê wî ala rizgarê jî munaqeşey polîtîk, îdeolojîk lê dostayetî polîtîk. Yanî siyasî em dostin lê rexne li hevdû digirîn. Ji ber vê ya me qerar derxist nêzîkê 50,000 evey dîwar, cerîdey dîwar bi kurdî û bi tirkî me derxist. Qiyade muweqet hemû girtiyan bê qeyd û şert serbest bihêle. Me ji dostê xwe dawa kir. Çünkü em sicinî siyasî naxwazîn ka Ömer û hûn her du jî şahid in. Noşîrwan hat girtin eynî tişt me kir. Mele Baxtiyar hate girtin eynî tişt min kir. Yanî em sicinî siyasî ew nakin. Ji ber wiya ew bû yek ji nekokiyên nav me. Piştê wî Doktor Kemal Xoşnaw tebî ew ê dostê Yekîtî bû, kes helwêst negirt. Çunkî tanzîmek rêxistinek hebû dostê Yekîtî bû. Xeynî me kes helwêst negirt. Û Doktor Neco hat Necmettin Yadî bi xêr got ew hatiye, yek ji Yekîtî hatiye dixwaze li gel hemû grûbên Kurdê Bakur rûne. Me got baş e û ez û Îkram em çûn Kemal Xoşnaw hatibû. Kemal Xoşnaw behs kir ew li çiya ne, ê komela heya wekê me bîr dike. Ew yekem car bû me bihîst Yekîtî li çiya ye. Piştî wî mehê de em cuda bûn ji ew grûbê din Ala Rizgarî. Lê belê bi rastî jî me Yekîtî ne her gotinê Kemal Xoşnaw û feqet ji vir mesela Kendal ji ew ê Parîs ew derxistibû Ala Rizgarî wana ew in Celalî. Me eleqeyê me jî nebû, me nas nedikir. Ê piştê wî jî tê bîra te li me du şehîd da bi mehek eger bê bîra te ew ê Nursel û ew ê Cananê ew Diyarbekir. Yanî her kes êrîşê me kir. Wana Celalî me nizanî ji bû. Yanî mesela ev e qurban û me tu car dijayetî me negotiye em dijî kesê. Yanî em me dijayetî qiyade muweqet jî nekiriye. Me gotiye ev em sicinî siyasî, mehkûmî siyasî qebûl nakin. Ew e yanî. Ev prensîp heta nayê jî ez li ser ew prensîp im. Min ji Yekîtî jî dawa kiriye ji tanzîmê din jî. Baş e, baş e, spas dikim. Pirs ji bo min jî hatî, ez bi evî xwe datînim dawî ye. Ez hez dikim ji Nacî pirs bikim. Keke Nacî, dara pirsa xwe ji te heye? Divê pirsa min ji birêz Nacî re. Gelo ew kî bû vê demê ji we re name kişand û gote li çara serê xwe binêrin. Dema navzengê dibêje. Ev e çi yek e? Ew dema navzengê nîne. Ew dema ku meqerê me ew liq yek da hebû cem Hizbê Şuî ka min aftina xwe de got ya 11 kes çûn li wir cî bûn. Li ber çi haziriyê xwe li ber avazê. Belê belê me haziriyê xwe ji bo ji bo tekoşînê dikir lê di wî ewê de demê de namekî ji min re hat. Yani wî nameyê de digot işte hevalên hêja hûn hevalê ku dixwazin biçin welêt bira biçin hevalê ku dixwazin werin Sûriyê bira werin. Yani name ew bû yani digot hûn dixwazin herin ku herin lê qediyaye yani di wî manê de min girt û em 15 kes belkî çend roj li ser wî nameyê fikirîne giriyane me gotiye demekî me heta rabû yani qediya. Name jî serokê mesulê me yê Sûriye şandibû. Spas. Yani tu nav nabêjî yani. Ya nav herkes dizane yani ez çi nav bêjim. Yên pirs bir biraka bi nav bêje. Ez zorê nadim yani te dixwazim wisa bersîv bidin ez zorê ne zor tu ne lê ez ê pirs kim. Karê me pirs kim. Pêwîst nake. Îcar baş e ez niha pirsekî din e jî heye kekê İsmail Alkasî Nacî tu jî dizanî û hewrê xecî dizanî. Kî? Nas dikim ez? Belê belê tu baş dinasî. Navî saxteyê wî bêje. Heydar bêjin. Heydar Heydar. Anadolê. Yekê kama wî bejna wî kurt bû, yê grûba yekemîn de ew jî hate. Elazîzî, Elazîzî. Elazîzî, belê. Birê Sînan, wisa bê bîra. Birê Belê. Îcarê niha dibê pirsa min bi taybet ji kekvaran re berê 12 Îlonê gava ku em li Diyarbekirê hatin cem hevûdu û li ser partiyekê merkezê li her çar parçeyê çêkirin û ji bo vê armancê qerara Ala Rizgarê nehatina girtin û em li 21 Oktoberê yanî cotmehê de 1980 de derbazî Soma Bradost bûn. Armanca me bi Komela Başûr û Komela Rojhelat re têkiliyê nû çê bikin û di armanca partiyekî çar parçeyê damezrandin bû. Wellahî eva pirsekî gelek zehmet e, tu vê demê de ji xwe ne qama min ne bejna min ne jî temenê min ne êwî ew nedikir yanî nikarim bejim. Pratikê me ew bû, pratikê me ew. Lê ew yê em bêjin hişmendiya Ala Rizgarî ew bû. Di çar parçeyê Kurdistanê tanzîmekê merkezî serbixwe demokratîk û sosyalîst bû. Yanî ana jî xweş tê lê zehmetiya wî ew wî kar wî gire zehmet e. Kek İsmail re ez silavê xwe dibêjim ew grûba yekemîn bû em Diyarbekir dema cunta jî hat li mala me bû. Em bi hevdû re derketin ji gundê Şebatê em bi grûbekê yê yekemîn em derbazê Soma Bradost bûn rêkê dûr û dirêj bû xweş bû. Lê mixabin ew ne îradekê me yê wisa xurt hebû ne têbînîkê me wisa hebû. Wallah em dikarin bêjin di wê temenê de yên salê me de heval bendê me li zaroka ji xwe re gok dilîstin. Me jî berê xwe dabû çiya û me ji xwe re bi çeka dilîstin. Ew tiştekî gelek zehmet bû. Pirsên din jî heye ez dixwazim wan pirsa bînim na şîrove ye. Hinek tinê jî ka binêrim. Keke Saîd pirsekê kiriye lê bawer dikim ew bersîv di nava axaftinê de heye lê carek din ez pirs bikim ji ber kî temaşevanê me jî bizanin bi kî em ew ê wan dixwînin. Divê Ala Rizgarê problemê xwîn navxweyî û destpêkê têkçûna li navzengê jiya gelo rola li navzengê ye ya xwe bi xwe ne? Yanî navzeng mabest ez dizanim mabest Yekîtî Niştimanê Kurdistan bû li wê derê têkçûn bû ya jî problemê keşeyê navxwe bû ji hev. Selim Çürükkaya ku behsa ew qetlîamê navxweyî PKK dike li Apo'nun ayetleri dibêje kadrê me li navbeyne du Esad Esadek hebû ka Umer îşkenceciyê Diyarbekir bû. Navê wî Esad bû. Esad Oktay. Esadê duhem jî Hafiz Esad e. Divê kadrên me YPG ew ji bo PKK dibêje. Kadrê me li navbeyna du Esad bûne ard, xurdûxaş bûn. Kadrên me jî hemû tanzîmên Kurdê Bakurî li navbeyna du Esad bûn be xurd xweş. Yanî navzeng ji bo me rêyek din nîşan dida. Yanî tecrübe çünkü têzên me li nav pratîk me dîdit û divê em rûnîn navzeng bi yer tê bîra be du sal yek nekokî li navbeynê me tune bû. Hemû xelk bi pexîlî bi ew li pêşmergeyê Ala Rizgarî dinêrîn. Navzeng her me diparast. Bi gotinê Îmam Celal jî Kurdê Bakur bi taybetî em nazdarê çar parçe bûyn. Heta niha jî wisa ne. Îmam Celal digot Misrî Kurdistan e. Ji ber wiya ê me ne qurban. Em li navbeyna du Esad bûyne ard, Hîzbê Şuî dewrê wî esasî heye. Ebû Cengo nas dike û Ebû Nebîl nav ew sax e maye. Ew çawa hemû Kurdê Bakur yek yek tanzîm kir, çi anî serê wan, niha jî bi şanazî li Hewlêr dijî yanî maye. Ji ber wiya na navzeng kurdayetiyê me, têxebatê me xurttir dikir û mecal dida em rêyek din bidozîn. Çünkü me yanî têzê esasiyê me rast çi derketibû Rizgarî pênc rast e. Yanî nabe em li gel çar dewlet jî eleqe çêkîn. Ê ew çax divê em bige li ser têzê din û uslûbê xebatê xwe kar bikin. Feqet ev mecal nebû, Sûriye nehişt qurban. Ew du Esad nehişt. Baran ez dikarim tiştî. Baş e spas ke Nacî can ji xwe ez zatim aliyê te de diaxivim. Talabanî ev bîra hûn jî dizanin. Dibêjin Talabanî wana parçe kir tiştê wisa nîne. Hûn dizanin, hûn behs bikin. Baş e qurban. Ez pirsekê din jî heye kek Nacî berî kê ez vegerim aliyê te pirsa KKK heye ke îzol ji hewrê xecê pirs dibe pirsekê min bi ji birêz xecê heye peywendiya we bi PKK re çi astê da bû di wê demê dibêje çi qas ajot ji bo çi bi dawî hat nemaza ên ku di serokatiya we da ne çi yani ew dixwaze spas. Çi ew ê dawî min fêm nekir. Dibêje nemazê ên ku di serokatiya we da ne. Yani di wê demê de pirsa wî ez dubare bikim kî baş bê fêmkirin. Fêm kir. Yek. Pirsekê min ji birêz Xecê heye, peywendiya we bi PKK re di çi astê de ye, çi astê de bû wê demê, çi qas ajot û ji bo çi bi dawî hate. Nemazê ên ku di serokatiya we da ne di wê demê de. Ê me vekê prensîp çünkü ez ji ber dîsa ez normal divê rasta xwe biçiya me navzeng. Yani li may mehê şeş. Wala müşkilek, problemek çêbû li Şamê ez mecbûr mehek çûme Şamê. Li vê dostên me Ben Gurion dibêje Xwedê me ji dostê me biparêze. Kî dihat digot cephe cephe çêkin, ê me jî eger tê bîra ve li Bakur wextê xwe ew bû. Em ev ê ser bi Sovyet li navbeyna xwe cephe çêdikirin. Em ji ber ser bi Sovyet nebûyn, ser bi Maoyê jî nebûyn yani em li wekê we bûyn. Em me digot Sovyet revîzyonîst e lê belam em ser bi Sovyet nebûyn. Ji ber wiya Me bang nedikirin. Li Bakur tenê ew grûbên ser bi Sovyet cephe çêdikirin. Belam lê belê em kengê çûne Şamê û bihîstin, hate bihîstin ala rizgarî pêşmerge çêdike, diçe çiya, em bûyne teyrê maqûl. Her kes dihat bi me re cephe çêke. Me jî digot feqet mesela Kemal Burkay hatibû, digot cephe Feqet vê car ala rizgarî qebûl dikirin lê Kawa û pkk nabe tê de bibe. Min jî digot na madem behsa cephe dikîn çimkî wana hemû dibêjin em grûbê Kurd în. Ji ber viya em diçine çiya kî hat em bi wan re doste em dijminayetî li gel kes nakîn eger cepheyî Kurdistanî ye divê hemû tanzîm bêne bangkirin. Yani mesele ew bû. Piştê wî bi xwe ez hatime çiya û heta niha jî bi meseleyê cephe li hev girtin têzê min berdewam ew e divê em hevdu qebûl bikîn nabe em li ser bîr û bawerî şerê hevdu bikîn. Piştê wî jî li Şamê nezanim çi hatiye guhertin. Lê belê ew ê Pêş hukmê eskerî min digot eger behsa cephe dikirî divê çunkî Kawa jî qebûl nedikirin. Min digot divê Kawa jî be. Belê spas her hebê. Nacî can ez berê xwe didime te. Kerem ke. Belê ev meselê perçebûna ala rizgarî yanî ez dibêjim xwezî Mam Celal ala rizgarî perçe bikira. Eger Mam Celal ala rizgarî perçe bikira qe nebe beşekî me hê jî li wan derabûn belkî tişkî kiribûn. Lê mixabin ê ala rizgarî perçe kir ne Mam Celal bû. Mam Celal ez ewekî piçûk bêjim ji we re em li ew meqerê xwe de her yekî li cîkê rûniştine dirêj bûne û destê me de destê me her yekî de pirtûkekî bi 1000 sayfe, 500 sayfe, em bêjin 300 sayfe rûniştine em çavê xwe kor dikin wan pirtûkana dixwînin. Mam Celal ket hundir em her me mêze kir ku Got arkadaşlar arkadaşlar Tirkî ji me re got. Got ya got ya hûn ê profesor bibin. Yani hûn ê çi bibin serê vî çiyayê de? Pirtûkên hezar sayfeyê we girtiye, hûn ê çavê xwe kor bikin. Wer nekin, herin yek teqe bikin bes e ji we re. Yani ew ê Mam Celal ev bû. Xwezî me gotina Mam Celal bikira, şûna ku bi wan pirtûkan mijûl bibûyana, biçiyana yek teqe bikirana. Belkî şûna Apociya me bigirta. Lê mixabin nebû. Hevrê Xecî goya em ket navbera du beasiya de mabin. Çi tiştî wer got. Wele em jî navbera Hevrê Xecî û Kek Îbrahîm de mabûn. Yani rastiya me ev bû. Du esad, du esad. Em li navbera du esad. Belê, belê. Ez nabêjim du esad. Du esad e. Wele êdî me nizanibû em çi bêjin, çi bikin. Ji ber wê demê emrê me jî têr nedikir. Em vî tiştê bimeşînin. Yani em hemû xort bûn, genç bûn, yani me siyasetê mîna we nizanibû, lê baweriya me bi we hebû, me digo Xecê ye, Îbrahîm e, Îkram e, ewana ew ê rê nîşanê me bidin, me heqeq tiştî dizanin, yani em di wî ew hişmendiya me wê çaxê tune bû mixabin. Eger îro em hûn her sê li wir biyana, ez jî li wir biyama, helbet helwesta min pir pir cihê bûbûya. Yani lê çi bêjin tiştê bû bû edî. Spas. Kekê Nacî di wê demê de ez bawer dikim em cî doçke hebû tê bîra te li jor de. Di navzengê de cî coçke cî herese doçke hebû. Ji bo balafira balafirên şer. Ez bûm Çeko bû û rehmetê Qadir bû Yaşar. Em civiyan li wê derê me tiştekî em problemê navxweyê me sohbet kir. Gor xwe me tiştekî rêkî ew kir. Da pêşiya xwe em vegeriyan pêş me hate. Gote efe wala hûn ê tiştekî bikin ez dizanim lê hûn ê di dîrokê de bibin xayîn ew ê bibe qehreman. De kêfa we hûn çawa dikin bikin. Yani ew wê devê wê aqilê xwe ew aqilê xwe sivik ez wisa bêjim bi tecrübeyê xwe kêm me jî anagorê xwe dixwest tiştekî bikirana guharandinekî çê bikirana ew hêzekî ala rizgar li wê derê ber bi avê de neçe. Lê baş e kî ew brûsk hate pêşiya me, pêşiya me girt û nehişt em tiştekî bele sebeb li wê derê bikewimînin yan trajedîkî din ê çêdibe aslê xwe di wê demê de. Ji ber vê sedemê ez spasiya kekê Brûsk dikim belkî me guhdarî dike. Dîrokê xweş be, dîrokê eger mere bikaribe dersê jê heleyne navzeng bi rastî di warê kurdayetî de, warê yên şerên çekdarî de, warên bîr û ramanê de gelek dersên kê mere bikaribe jê derxîne heye eger mere bikaribe ew bike. Kekê Elî Dogan pirs heye lê Xecê wer bawer kim ji ew ê kete ji bernamê kete heger were em ê rasterast ji wî pirs bikin. Kekê Nacî eger tu bixwazî tu bi xwe jî dikarî wî pirsê bersîv bidî. Ama na rasterast Xecê pirskirê nabe. Tiştekî xweş nabe. Û Kekê Keya jî dibê bersivêkê zelal nebû bo Xecê lê baştirekê hûn rastiyê bibêjin bira raya giştî jî bizanibe pirsa wî di wê warê de bû. Xecê hat. Keya ew ê ez dizanim ew e. Xeyn ya nizanim. Yanî wekî min gote ew e Kekê Elî Dogan dinasî ji xwe Dibe Xecê di derheqê sebeba derketina navzeng de yek rastî got. Rastî qerara wan a şerê çekdarî bû lê plan ya kê ya Celal Talebanî bû, Celal Talebanî bi piştgiriya Esad dernekete sahneyê ew pirsekî wisa heye. Ji we pirs dikim. Ê me biraderan li Otto Boer dibêje Tarîfê milet bi ev çar ziman xak mak nake, dibêje memorî kolektif e, hafizayê giştî ye. Li hafizayê giştî miletî kurd çiya muqeddes e. Çunkî hemû barbarên dinya ji Îskender bigire heta niha. Li mintiqeyê me hatûne çûne û barbarî kirine. Bi dehan grûbê etnîk hebû. Yek ji wan nemaye. Hinek Asurî, hinek Ermenî û Kurd mane. Bi sayeyê çiya? Ji ber wiya li nav kolektîf hafizayê Kurd, hafizayê giştî yê Kurd muqeddes e. Ew ê li jiyanê xwe çiya nedîtiye. Weke ka Umer gotiye çiya. Yusuf Zozanî çiya. Xecê ji Enqere rabûye çiya. Yanî ev roje min dest pê kiriye min gotiye ez diçime çiya. Duhem beş li nav sinifên siyasî, duhem kolektîf memorî, hafizayê giştî jî îstiqlalkirdinî nekokiyê du diravse. Çunkî berdewam Kurd li navbeyna bi sedan salê dawî li navbeyna du împaratoriyatêk mezin bûn, Osmanî û Safewî. Ji nekokiyê navbeynê wan îstifade dikirin. Ji ber viya jî piştê Mahabad ew jî li nav meşkê ew ma, li nav mejiyê sinifê siyasî mabû ke yekem raperînî baban li Silêmanî dijî Osmanî derket û Îranî ji Safewî jî êrîşî Kurd kir, çunkî mantalîtey, mantiqî dewletî feodal hatibû guhertin bûbû dewletê merkezî. Ji ber vîya meseleyê Kurd taze tenê meseleyê Osmanî nebû, meseleyê Îranî jî bû. Ji ber vîya bi hev ra hêrîş kirin. Yekem kes fêm kir Rûnakbîr bû. Meşhûr Salim, şaîr Salim ew dibêje, bi ew dibêjin kurdî ji ber bê fêmkirin, dibê eger rêy cennetî ji behîştî ji Tahran derbas bibe, ez ji Tahran ew nakim, sefer nakim, eger ji Îran xilas bim. Yanî her li yekem raperînê modernê kurd li destpêkê sedeyê 19 ew derket hinek tişt li Kurdistan hatiye guhertin. Piştî bikaranînî teyare. Ka Umerewey te got ez meseley şerê çekdarî. Şêst sal, hefta sal niha salya dî ew ê qetlîamê Dersîmê jî. Yek yekem hêrişê teyare, yek ji mesûlê eskerî Dêrsim, Heme Mîrzay Silî. Piştê bombardimanê teyare rû dine. Her kes ecayîb dimîne, divê tewaw, şer nema. Divên çima divê me kilîdê çiya winda kir. Hesab bikin li Dêrsim 38 xelk wisa bawer dike kurê wî rojek pêştir şehîd bûye ji ber kurê xwe dibêje. Na eger teyare hat çiya dibe zindanê hepsê û dibe cehennemê qebrê Kurd. Dîsa ew ê handîkapê me yî Kurdê Bakur, em tarîxê xwe nezanîn, nîştiman, cerîdeyê ew kowarî Jêkav ew jî dinivîse. Yanî Kurd piştê tecrûbeyê ew yekem dagîrkirdinî Kurdistan yanî ji 19 heta 38 40 Kurd ji ew fêm dikin. Piştê teyare Nabe em çiya carek din bikin û şerê çekdarî tenê ew e. Em çekfiroşê mezinê dinya dewlimend dikin. Yek Kleşînkof didine destê me, 1000 tank difiroşine dewletê Tirk, dewletê Ereb, dewletê Îran, Ecem. Ji ber wiya Hemû car ev dixwazin, dixwazin li Kurd li çiya bimînê. Mecmuayê Kurd dîsa wekê nimûne, nimûneyek din bêjim. Mesela li yekî mehê yekî 75. Berê sê meh berê rêkeftinê Cezayir. Mam Celal li Beyrût dibe nûnerê şorişê Kurd e. Pirîmîkov Komiserî mezinê dostên stratejîkê Kurd yê Sovyet tê cem Mam Celal. Li gel Saddamî jî bi hev re. Hîzbê Şûî jî li desala ev e, hikûmet e. Ji Mam Celal re dibêje. Dibêje Îran û Iraq wê rêk kevin. Barzanî çunkî eger ew ê navzeng em dizanîn eger piştî lojîstîk nebû eger piştê ne bi taybetî jî eger 100,000 kesê te heye Kleşinkov dibe çoyek dibe baş û Enfalê yekem dibiya 75 eger berdewam ba. Barzanî nikare şer bike dibêje. Hûn dest pê bikin Primîkov Bemancel em alîkariya we dikin feqet bi sirrî nabe kes bizane. Yanî berdewam dostên stratejîkê me xwestine li Kurdistan agirek hebe ji ber bikarin tesîr li çar dewlet bikin. Çunkî hemû dinya biçine Foreign Office, biçin dokümantê de ew ê sirriyê Fransî bixwînin, niha derketiye hemû derketiye. Hemû dinya, mezinên dinya, patronê dinya dizanin ke miletê Kurd serbixweyetî xwe dixwaze. Îro jî hemû ew ê diçine çiya li ser collective memory bo serbixweyetî Kurdistan e. Ji ber wî yek Kleşinkov didine destê me, tesîr em dibîne grûbî zext, grûbî baskı grubu li ser dewletê Tirk, li ser dewletê Ereb, li ser dewletê Fars û eynî ew jî çek difiroşin. Baş e. Berdewam em jî berdewam potansiyel terorîstîn. Eger bê bîra we dîsa Mam Celal Reîsî Cumhurî Iraq bû. Kak Mesûd û Mam Celal li Amerîka resmî serokê Amerîka wana pêşewazî wan dikir. Feqet her du tanzîm jî li nav tanzîmê terorîst bûn. Belê rast e. Belê. Yani ji ber viya ew ê çek. Yani eger ala rizgarî yê me mecal hebû yani li ew meseleyê îro jî dramê îro jî dîsa em ji her kes zêdetir berpirsiyarîn ji ber çi? Çunkî me xelk bir çiya piştê wî hatîn me negot çima em hatine. Yani eger li ew 40 sal me bi wekilî her kes tu yani ne tenê Xecê feqîr nivîsiye yek kes li nav dengê Kleşinkov dengê min kes nedibihîst. Eger ew ê tecrübeyê navzeng jiya bûn. Eger me li ew 40 sal rûniştayîn tenê li gel biraza û xwişkazayê xwe Xecê û Baranê 18 sal bigotan me çine çiya. Çiya taze Kurd naparêze. Çiya Kurdistan wêran dike. Li 92, 91 piştê 92 hemû Kurdê Bakur piştê hilbijartin Kurdê Bakur hatine Başûr. Nezanim kî ji we hatibû. Ew ê Başûr bidîta carek din behsê ew nedikir şerê çekdarî. Yek dar nemabû. Yek gund nemabû. Yek mer nemabû. Yek mange nemabû. Û li ew şêst sal 20 salî me zerar negandibû du mezinê Erebî. Regezperestî, neteweperestî Ereb me quwet kiribû û me Kurdistan wêran kiribû. Ji ber wî ya îro jî divê çunkî ewaneyê din ez kem û kurtî li ew xortê taze 18 sal diçe çiya tişt nabêjim. Çünkü me gotiye çiya baş e verin. Tarîx jî dibêje çiya baş e. Baş e em nabe îro bêjin çiya cehennemê me ye. Eger têne kuştin ba li meydanê Diyarbekir bêne kuştin. Eger ew ê te behs kir, me behs kir, ka Ömer jî behs kir. Em dikarin tenê li Ewropa yani milyonan Kurd li diasporaya çiyayê nû yê Kurdistan diasporaya qurban. Li diaspora divê em ew bêjin Erdogan dişîne çiya İran û Ereb her du Erebî Sûriye û ewî jî Iraqî jî piştîvanî lojîstîk dikin Kurd xortê Kurd têne kuştin. Dixwazin Kurd bikuje. Xecê can ev ê me bernameyê me hema hema ber bi dawî hate ez hez dikim gotinên xwe yê dawî jî bêjin ez piştre vedigerim ba kak Omer Çixmûs û kak Nacî jî ez ê gotinên wan dawî bigirin hêdî demê bernama xwe bigirin. Ev ke gotinê xwe dawî bi dawî ew bikin. Gotinê dawiyê min ew e divê Kurdên Bakur em bizanîn ku uslûbê yanî nezanîn nezanînî cehaletê me tarîxiyê me yê Kurdist li ser Kurdistan wisa kiriye xortên me yê 18 sal 20 sal her li ser kolektîf hafizayê xwe hafizayê giştî xwe rê didine şax çiya. Erdogan yanî îro eger ez Xeceyê 18 sal li Haymana ba min rê çiya digirt. Çunkî ew gotine Erdogan, ew kirine Erdogan û Bahçeli min dişande çiya. Tu jî diçey çiya, Nacî jî diçe çiya. Ji ber wiya divê em hemû quwetê xwe bînîne ser ew bêjîn vekirî bêjîn vekirî bêjîn çiya ji bo Kurdistan yanî şerê çekdarê li çiya zerar digehînî miletê Kurd faydeyê wî nîne zerarê wî hene bi vekirî. Yanî û ji ev jî netirsîn. Niha yê me ji ala rizgarî kes ji me mît nebû ne wisa. Şükür. Fakat eger nacî me dest pê bikiriya zanê eynên îro em dibiyayn eynî hêzê ew ê îro li Qendîl heye. Em jî ala rizgarî jî dibiya bi hemû prensîbê xwe. Ew ê nedikir jî dihate kuştin. Dibiya xayîn çunkî li nav PKK jî bi hezaran kes heye ne ji her ji bo Kurdistan diçin. Ji ber wî ya divê em ewe hesabê ewe bikîn ku rê li biraza û xwişkazayê xwe bigirîn bi vekirî bêjin çiya xelet e. Divê em li nav bajêr bi taybetî li diaspora li Îstanbul, Îzmîr, Anqara û Ewropa karê siyasî bikin û em bêjin terorîst Erdogan e. Û ev gotin jî çunkî hinek kes dinivîsin niha nezanim hûn dizanin ev leşkerê Katanga çi bû? Leşkerê Katanga li Afrîka li salê 1960 eynî wekê me ji bo rizgarîxwazî dest pê kirîbû belam dû re bû mersoner bû bû eskerê hemû dewlet kî jê re dostên stratejîk qurban kî jê re çek dişand bi ew çek xelkê xwe dikuşt. Me ji ber wiya divê ewe yek tiştê xeletî niha dibêjim mesela dinivîsin tarîxê Partî Demokratî Kurdistan xelet dinivîsin. Ew ê ji her kes zêdetir dinivîse. Bêjige xeynî ev jî dibin hikûmetê Kurd bira PKK ji Qendîl derxe. Tirkî dibêjin yan hejmar nezanî yan lêdan nexwariye. Eger biçûktirîn hêz, hêz piştîvanî lojîstîkê Îran hebe, Xwedê jî nikare kes ji ew derxe. Ji ber wiya bi ew ne be kurtan ne bi ker biwêrîn. Vekirî bêjîn ew ê Îran xelet bû, têzên me xelet bû, ew tê vekirî hemû bêjîn. Spas. Baş e, spas dikim Xecê xwe mala te ava bo te wexta xwe terkan bo me û Çarpel Medya rengekî cida, nerînekî cida û bi nerînê xwe yên zelal derket pêş berê Çarpel Medya. Spasiya te dikim carekê din ê. Ez berê xwe didim kek Omer Çemus. Kek Omer, kerema xwe re min jî gotinên xwe yê dawî ber bi hevdu de bînin bernama me û yek deqê me mayî em ê ser re biçin. Kerem ke. Pir bi ecele ez şanaziyekî mezin ji xwe re dibînim ku ez yekek ji wan kesa bû ku me hêzekî wekî Yekîtiya Niştimanî gi xwediyê navzengê bû damezrand. Ez bi wêya pir şanazî pê dikim. Ev yek ya didiya êma wek Yekîtiya Niştimanî rojekê ji rojan de me nexwestiye ku tu hêzekî Kurdistanî hev keve yan perçe bibe yan hevdû re kar neke. Nemaze ala rizgarî ku me gelekî hêviyek mezin li ser danîbû ku bibe hêzê serekî li Kurdistana Bakur. Hûn gişt dizanin ku danûstandina me digel DDKD de, digel Partiya Sosyalîst a Kurdistana Tirkiye de gelek baş bû. Lê me hêviyekî zêde li ser ala rizgarî datanî. Ew hevalê ku dibêje Celal Talebanî bi alîkariya Esed Yekitiya Niştimanî damezrand çaşitiyekî pir mezin e. Yekitiya Niştimanî hate damezrandin lê Yekitiya Niştimanî fêde ji wan nakokiyê di navbera dewletê Rojhilata Navîn de heye fêde kir ku karibe karê xwe birêve bibe. Ya dawî wekû Xecê got. Gava got tu xebata çekdarî bike tu mecbûr dibî yek ne efektîv e, di do tu mecbûr dibî got tu gerek digel hinek welatê got hevsînorê te ne û digel dewleta te de nakokî de ne tu li ber çava bigire alîkarî bistînî wê çaxê tu dibî alet di destê wan de tu nikarî xwe ji kontrola wan xelas kî. Ev yek ji aliyê herî xirabî xebata çekdar. Zor spas. Spas kaka me damaziranê Yekîtî Niştimanê Kurdistan endamê Polîtbüroyê Pêşmergeyê qedîm yên navzenga Waragehê Pêşmerga mala tava be wextê xwe terkande bo me bo Çarpel Medya spasiya cenabê we dikim. Ez vedigerim nava wan de carekî dinê li ser Nacî Xan ez ê xec ez ê dawî gotinekî bibe kekê Nacî jî ew bike gotinê xwe yê dawî bêje kekê Nacî kerem ke gotinê xwe yê dawî ye. Hat nenivîsînin. Dengê min tê. Tê natê. Madem hûn ê her tim Nacî bêjin navê min li wir nenivîsîn. Wele. Belê li Bakurê Kurdistanê navzeng nabe. Ciyê navzeng dilê me de heye, ji navzengê me pir tişt fêr bûne, lê îro di şertên îro de navzeng li Bakurê Kurdistanê çênabe. Rewş diyar e, divê em jî gora rewşê helwestê xwe bigirin. Îro Bakurê Kurdistanê de dîktatoriyekî mezin heye. Bakurê Kurdistanê carekî din ji aliyê Erdogan hatiye îşgal kirinê û hemû rêya me yê tekoşînê girtine. Ji ber vê yekê jî divê em ji xwe re rêyên nûh bibînin. Ev rêya nûh ne şerê çekdariyê ye. Ev rêya nûh ez dibêjim rêya nasnameyê Kurd û Kurdistanê ye. Li ser vî nasnameyê Kurd û Kurdistanê PKK jî dibe, HDP jî dibe, KDP jî dibe, HAKPAR jî dibe, em pak jî dikare bibe, em hemû bi hev re divê em li ser ziman û namê li hev bikin. Ez her tim nimûnekî didim, ew nimûne ê Bangladeşê ye, li wir tevgera zimanê zikmakî çêbû, çend kes hatin cem hev, wî tevgerê çêkirin, ew tevger hêdî hêdî zêde bû û dora xwe de milyona însan li dora xwe ew kir û ew tevger bû sedema xilasiya miletê Bangladeş. Îro li Bakurê Kurdistanê jî em dikarin vî bikin lê li vir problemekî me heye li Bakurê Kurdistanê siyaset gora nirxên Ehlaq û kultura nû nameşe. Ji bo zimên, Platforma Zimanê Kurdî 11 partî hatin cem hev çêkirin, sibêtirê wî li Îstanbulê Tora Zimanê Kurdî hat çêkirin û îro li Diyarbekirê Hezkurt hat çêkirin. Mêzekin carkî de sê Platform ji bo zimanê hat çêkirin. Em Kurd divê fêr bibin. Armanca wan ku yek e, divê em van platformana hemû bînin cem hev, îdeolojî, siyaset ew mêze nekin, li ser vî babetê wek kek Ömer jî dibêje em werin bi milyona însan li Diyarbekirê, li Ewropayê bicivînin û tekoşîna xwe bi wî awayî zend û giş geş bikin. Divê em vî rêyê biceribînin. Pir spas. Spas dikim kekê Nacî mala te ava be te jî wexta xwe terka ji bo me yek deqekê ji bo û dawî ez ê gotinê dawî bikim. Salyadî 236 salay damezrandinê Silêmanî pîroz dikim ew Silêmanîye ke Dar û mulkî baban bû. Ne mehkûmî Ecem, ne suxrekêşî Elî Osmanî bû. Yadî bexêr Şêx Riza Talabanî wiha de. Min î ji lew Silêymanîye pîrozbayî 236 salî wî dikim. Spas dikim Xerê Cemal. Ne mehkûmî Ecem, ne Xecê Ê. Xecê sürprîza te ji bo min û Baran ev bû. Te teslîm çi bikim dilê min Wî ji bê Lê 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 Hewlêr lê Hewlêr min berdewam lê Hewlêr 5000 sal kir li axir. Na Silêmanî ez dibêm Amerîkayê Kurdistanê gundî ne. Silêmanî gundî ye. Li te hesab ke Diyarbekir, Kîrmanşan, Silêmanî gund e ji xwe re dibêje şar. Li baş e çavê min zor spas. Spasiya me dikim ava ava bin her sê mîvanê xedar. Her Şevek xoş bû spas. Temaşevanê hêja me berê xwe da sê peşmergê yên kevn û ruhê wan hîn pêşmerge, dilê wan hîn pêşmerge bi navzenga warê pêşmerge me sohbet kir. Mebesta me ne kes û kesayetî sohbeta kes û kesayetiye bike war krîterêziya rêxistina bike û tiştekî wisa ne. Ez taybet dixwazim bo Navzeng tiştekî bêjim. Navzeng bo min cîkê waregeh e. Navzeng bo min dibistanekî ye. Navzeng ji bo min dilê Kurdistanî ye. Kurdistaniya xwe min li wê derê dîte. Li wê derê ez fêrê tekoşîna naskirina bizava Bakurê Kurdistanê bûm. Yekîtî Niştimanê Kurdistan hîç nas nekir. Komalê Zehmetkaşanê Kurdistanê ji Soma Biradost ji mintiqa Şikaka bige ji wêr Birgewer Tirgewer aliyê Mahabatê, Dor, Bokan, Serdeşt hemû xaka pîroz yên tekoşîna bizava yên pêşmergeyê azadîxwazê bû. Ez bi taybetmendekê ji bo serokatiya Ala Rizgarê dixwazim bêjim. Sê nefer bûn. Temenê wan 30 derbas nekiribû. Em nikarin hemû sûc û ewî jî ya jî kurt û kêmasê têxin ustiyê wan, mebalê wan ew nebû. Ew jî binê wê barê de nikaribû wê barê de rabana. Ew jî ne mimkun bû. Yê me bipirsin ji xwe em 16 17 salê bû ketin binê wê barê. Dibê li derve me lîstok bikirara lê em tevlê bizava azadîxwazê Kurdistanê bû û gelek jî em kêfxweş in ji wê tiştê. Spasiya wan her sê kesa dikim, kadroyê derece yekemîn duyemîn dikim ji ber kî nehiştin pozê yek hevalê wan rêhevalê wan qûn bibe. Kekê İbrahim jî rola wî têde ye, Hewrê Xecê jî wisa ye, Kekê Îkram jî, Kak Xalit jî wisa ye. Eger berpirsyarî tev negeriyan belkî li wê derê bi daha bi seda kes nav hevdû ketibû, xûrîkî dijî yê nav malê hatibû rijandin, ew tiştê kanûn pêk vetine. Ez carekê din spasiya wan dikim. Mala wan ava be. Bira baragehê tenê navzeng nebe, Kurdistan hemû baragehe be. Spasiyekê taybet jî ji bo xebatkarên teknîkê yên Çarpel Medya dikim. Serî da kek Mêdî û yên hevalê din hemû jî Faysal e û yên hemû hevala biborînin nav ez pir nav ji bîr dikim. Spasiya wan dikim ji ber ku îro ê min jî bername yên dawiyê bû civak û siyaset bi dawiyê hate vê bername. Hemû kes dibê bizanibe ew tenya ji ber pirsgirêkê min ê yên taybet e ji ber wê sedemê niha derfetê min dest nade ez nikarim berdewamiya bernameyê bikim. Lê dilê min hemû tiştê min bi çarpar medyaya û derûdorê wan e û bi Kurdistanî hemû hêjare re. Bimînin xêrê û xweşiyê de dema we xweş bimîne bi Kurdistanekî azad, serbixwe û demokratîk. Dema we xweş bimîne. Şev baş e. Spas. Na.